Dema baş temaşevanê ezîz, bi çarpal media rêz û silav û bernameyê xwe duyemîn em pêşkevê yanî. Xwe didarim min bernameyekê rêk û pêk bi hevdû re carekê yêne nîqaş Temaşevanê delal, kerema xwe re nerînê xwe, pêşniyarê xwe, pirsê xwe bidin, kerema xwe re bi ew de wekî nivîs rê bikin, nek wekî şîrove, wekî pirsê xwe bikin, wekî em jî dikarin li gel nîvanê xwe ezîz bi hevdû re parve bikin. Rêzdaran niha du beşdarvanê me yê hêja qedir bilind amadeyî bo bername. Kek Ehsan endamê Meclisa Liyonbergayê Welatiyên Pak Azadiya Kurdistan piştgirê wî bû. Yê Sekreterê Giştî ya Partiya Demokratê Kurdistan Kek Şiyar Ozal nîvanê me yê şeve. Em ê bi hevdû re rewşa siyasî û helwesta hêzên Kurdistanê bi hevdû re şîrove bikin. Hûn her du jî bi xêr hatin, ser serê ser çava hatin. Bi kurtayî Kek Ehsan kerem ke piçek behsa xwe bikin, bi dîvan temaşevanê me bidin naskirin û pişt re kekê Şiyar berdewam bikin. Em ê careke din bibin. Kerem ke. Spas kek Baran, silav ji we re temaşevanê hêja re, temaşevanê Çarpel Medya û Xêr hatî kek Şiyar. Nasîna te kêfxweş bûm, hêvîdar im carekî din rû bi rû hev bibînin. Înşallah. Kêfxweş bûm. Temaşa min de ez wek endamekî piştgirê PAKê û li Ewropa dijîm. Navê min ê rastî Hesen e lê navê min bû Îhsan. Temaşevan hene ê got min Hesen nas dikim ê Îhsan jî nas dikim. Berî her tiştî ez bêjim ev Çarpel Medya pîroz dikim destpêkekî xweş e nû ye. Hêvîdar im ev Çarpel Medya bibe dengê hemû Kurdistaniyan ne yê partiyekê ne yê grûbekê. Hêviya min ew e ku pirrengî tê de hebe. Heta ku sînorê exlaqê siyasî destûr bide, dengên cuda, rengên cuda divê em rê bidinê. Ez ji we vê hêviyê dikim. Destpêkekî nû ye, cuda ye, fikrekî cuda ye, kulturekî cuda ye. Ez bi wê gelekî kêfxweş im. Min çend bername jî lê nerî temaşe kir, kek Baran ê te û ê hevalên din jî. Mesela ji komînîsta heta oldara rê didin, deng didin ji hemû terefên Kurdistanî yê ku netewperwer rê didin wana. Ez wê rojê min li bernameyê te yê Kek Baranê te û Kek Qasim û Hikmet Serbilind rêzdar Hikmet Serbilind silavê xwe jî li vir jêr dişînim. Gelekî şa bûm bi dîtinên wî jî. Rê didin hevalên din jî, terefê din jî bi vêna ew dibe bingehekî ku mere karibe bêje riya demokrasiyê nav xwe veke. Heye, demokrasî nav Kurd de heye lê pir lawaz e, pir kêm e. Lê ev çarpel medya bera bibe bera bibe şêweyek, bibe aletek ku ev riya demokrasiyê berfirehtir bibe. Demokrasî ne ew e ku her kesê ku xurt bi demokrasî destê wî de ye. Ez wî baweriyê lê nanerim. Demokrasî ew e ku ew kesên kêm ê ku hindik ê ku hindik mafê wan ji terefê ê xurt bê parastin, bê garantîkirin demokrasî ew e. Vî awayî min lê dinerim. Hêvîdar im jî ku ev nimûneya niha di destê we de, destê Çarpel TV de dikaribe rêkî berfirehtir li vê meselê veke û wek nimûne em dikarin bêjin li Kurdistana Başûr dema ku Suryanî, Keldanî, Tirkmen, Ermenî kêm netewe ne lê di bin parastina di bin parastina hikûmeta herêmê de ne ew di Rojhilata Navîn de tiştekî ku meriv divê pê serbilind be, hêvîdar im ku em jî di nav xwe de ê Kurdê Bakur de nebêjin wala ez partîkê xurt im ha ê divê bêdeng bimîne. Em vî awayî ew qebûl nakin ku ev bingehê demokrasî be, demokrasî ne wiha ye. Ev şiklekî din lê dinerim. Gelekî spas dikim û kerem bike. Kek Ehsan, tenê me got ku te nasandina xwe bikin û pişt em ê ji xwe vegerin. Em ê gelek pirsa ji we bikin. Gelek tişt geşî ku em bijin Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, her parçe Kurd zerkê derî xwe de min berpirsa xwe bikin. Ji ber wê sedemê eger gotinê tê dawî heye tê warê nasandinê we bêje û ez derbazî kê pişiyar bim. Na gotinê dawî ez piştî 23 sala û vir di karê rêxistinî piştî wêna piştî 23 sala şûn de me dest bi min ez piştgiriyê PAKê me ez niha nava PAKê de kar dikim piştgiriyê wan im derveyî welat ji pê de em ê dûr paşê têkevin detaya. Spas. Baş e spas kek Îsa. Kek Hişyar dengê min tê te? Belê belê. Baş kek Hişyar. Wekî cîgirê Partiya Demokrata Kurdistan Bakur cîgirê giştî sekreterê giştî kerem kir min bi te çîroka xwe bêjin ku te nasandina xwe bikin piştre em ê derbazê sohbet bikin. Belê kek Baran ez jî careke dî te pîroz dikim. Ev Çarpel TV tu gelek wara da serkeftî ez barim tu vê varê de jî serkeftî bî. Em jî de jî ev tu nas dikîne ji xwe. Yê min ez xwe ji Cizîra Botan me. 1979 dayik bûme û esil parezer im çi bêjim û salaye jî yanî xurtbîniya xwe ve jî bêjim talebetiye ve endamê Partî Demokrat Kurdistan yê Bakur im. Belê ev e tiştê ez bibêjim tu jî nîzik de ji xwe me tu nas dikîne belkî ew kesên temaşevan ro nas neke nizanim. Pirsê çi pirs hebin em ê bersiv bidîn inşallah û ev gengeşiyê vî rengî jî baş in û ev vê jî bêjim yani ev medyaya nû medyaya dîjîtal divê Kurd bêhtir kar bînin yanî şeweyeke çêtir kar bînin xwe pêş ve bibin vî varî de ji bo wê jî ev xebata nû hûn dikî piştevanîk baş e ji bo vê fikrê yani ji bo pêşketina medyaya dîjîtal û ya Kurdî vê jî pîroz dikim spas. Spas kek Hişyar. Ji bo derfetekê yên destê me de em ê bi hemû Kurdperwere re parve bikin. Mabest ew e ji bo şûnda jî ji bo xurtbûna xeta neteweperestê li Bakurê Kurdistanê di wê çerçeveyê de em ê kar û xebatê xwe bidomînin. Her yek ji aliyê me de çi dikare çi kare dikare bike ew ê ser milê xwe ew bike. Spasiya we her diya jî dikim. Gelek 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 hûn bi xêr hatin ser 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 çava hatin. Rasterast em derbazê mijarê dibe kek Ehsan te bes dikim. Bo çi piştê 23 sal şûnda di nava Partiya Azadiya Kurdistanê de dest bi xebata siyasî kirin. Belê. Kek Baran em demekî ne zû de em hevdû nas dikin, me berê ji dûrayî hevdû nas dikir. Niha ez karim vê nimûnê bidim. Tu ji kevneşopiyekî hatiye, ez ji yekî din hatime. 8-9 kevneşopî kesê kadroyê û kesayetên gojnavan hatine me li malekê hevdû dît. Yani mala qesta min mala PAKê me hevdû dît. Di vir de piştî 23 sala her kes ji xwe muhaseba xwe dike. Yani 23 sal derbas em çi dikin? Welat dişewite. Welat li ber nav agir de ye. Çi qas temenê me bi nav sala jî çûbe lê her kesekî ji me li ser xwe mesuliyetekê dibîne. Yani wexta em vegerin rêxistinên kevin êgo çima em ji hev perçe bûn, kê perçe kir, çawa bû filan her kes divê muhaseba xwe bike. Rêxistin nemane. Yani rêxistinê berê em bêjin wek iskelet mabûn lê bi rastî rêxistin jî nemabûn. Her kes ji xwe dipirse ne wek rêxistinî wek grûbî her şexs ji xwe dipirse. Dibêje ka çi bû? Me çi kir em çima hatin vê derê? Me re dike qenaetekê, me re dike cîkî, me re dibêje her kesekî karek jê tê. Her kes kare tiştekî bike. Rêxistin bi grûb bi şexs bi her kes kare tiştekî bike. Ez gihamê qenaetê piştî ew qas sal bi hevalên PAKê re destpêka avakirina PAKê de bi dişopan rastî min nêzîkayî bi dişopan. Ez gihamê qenaetê di nav vê malê de ji 8 belkî 9 kevneşopiyê kevn însan niha nav hev de ketine vê partiyê. Û em bi rengekî hevahengî em li hev dikin. Ev dibe nimûnekî çima ez û tu em herkê ji kevneşopiyeke dûr hatine em li hev dikin, çima em û PDK Bakur em ê nikaribin li hev bikin. Çima em û PSK Baş e kek Ehsan. Pirsekî wekî em biçek sohbeta xwe ew dike berdewam bikin. Belê, fermo. Nerînê kê balkêş, nerînê kê di cî de ye. Yani gelekî harmoniyê xweş, nû, ceribandinekî nû, li ser kulturekî nû, li ser çandekî nû Partiya Azadiya Kurdistan hate avakirin. Baş e, Partiya Azadiya Kurdistan û Bakurê Kurdistanê partiyekî yasayî ye. Wekî yasayî hatiye damezrandin, serê lê daye. Niha Partiya Azadiya Kurdistan li Bakurê Kurdistanê çi dixwaze bike? Niha Partiya Azadiya Kurdistan nimûnekî nû ye, tecrûbekî nû ye, têra xwe nake, têra xwe nake, bar giran e, bar gelekî giran e. Ev partiyên wekî PAKê got dibêjin em Kurdistanî ne, xetik me yî netewî heye. Vana heger ez bawer dikim jî karin, ne nikarin, ez bawer dikim karin, ez û tu em me li hev kiriye. Keko tu ji PDK Bakur hatiyî, ez ji Kûkê hatime mesela. Em va rehetî li hev dikin, çima ev ê nikaribin li hev bikin? Yanî bi rastî heyf e, guneh e. Yanî em ê heta kengî, heta kîjan rojê bisekin? Hîn ka hela em bifikirin ka em ê pêşeroj çî, pêşeroj û lehî, lehî rabûye li welatê me. Pak dibêje ew kesên ku nêzîkî hev in divê bibin yek. Tespîtek di cî de ye. Ew partiyên ku nêzîkî hev bibin yek. Ê ku ê ku nikare bibin yek bera tifaqekî netewî bi hev re çêkin. Baş e ka tifaqa me yê netewî ev çend muhawele çêdibin dîsa em cihê xwe de bedenaş dikin. Nabe wiha. Madem em nikarin bibin bi qenata me em bi rehetî karin bibin yek. Çend partî ez nabêm giş. Yanî em ti carî doza yek partîtiyê nakin. Yek partîtî li kî derê çêbûyî di wir de dîktatorî hatiye. Di wir de dîktatorî heye. Li dora xwe bînin, welatê dora xwe bînin. Welatê dagirkerê ke welatê me dagirker em li wan dibînin. Kîjan partiya ke yek partî be dîktatorî du xwe danî. Na na mesela em bêjin Erdogan xurt e, piraniyê de ye. Ma eceba heq e? Eceba adîl e? Na. Seddam temamê Iraqê xistibû bin destê xwe û yek partî bû. Baas eynî tişt e. Ne mesela ku çiqasî mero pir be mero heq e. Mesela ku em vegerin ser mesela xetê xwe yî ê netewî ê li Kurdistanê, ez bawer nakim sebebekî cidî hebe ger çend partiyê Kurdistanî netewî nebin yek. Ha, oldarê me jî divên. Komünîstê me jî divên, burjuwaziyê me jî divên, bala çend partî jî hebin lê feqet dike ku 15 partî bi rastî luksekî mezin e ji me re. Em wê nikarin bikin jî, em dibêjin, wek em dibêjin em wê nikarin bikin jî em tifaqekî netewî bi hev çêbikin. Bera çi çalakî hebe, çi helwest hebe, çi tiştêk li aîdê Kurd û Kurdistanê hebe bala em hev re bikin. Lê em nikarin wê jî bikin ka hela em hîn bi hêviya salek du salê din bisekine. Guneh e. Viya wayî nabe. Em bi wî şiklî lê nerin, em têrê nakin. Me destpêkekî nû, tecrûbekî nû dest pê kiriye. Ji gelek kevneşopiyan hatine ba hev. Hemahengîkî xweş tê heye. Dema ku me di nav xwe de ev nimûne bi cî kiriye, em karin bi PDK Bakur jî re, bi Hak-Parê jî, PSK'ê re jî bi pir bi rehetî em karin li hev bikin. Ji vir gazî wan dikin. Gazî van hevala teva dikin. Ez karim wek endamekî ya piştgirêkî PAK'ê ez karim bi navê Mustafa Özçelik xeber bidim. Yanî demê belkî niha guhdar jî dike. Ez karim pir rehetî bi navê wî xeber bidim. Ev tiştê ku em dibêjin veşirtî eşkere li kî derê be em xwedî eynî helwestê ne. Li vir ji êdî em ê dû re têkevin detayan ha bera me hevkî dirêj kir kek hişyar jî em rê bidinê. Baş e kek Êsa. Yek pirsekê min heye divê pir kurt bersiv bide derbasî kek hişyar bin. Yek pirsekê. Niha daxwaza tevxebata nava li Kurdistanê li hemû hêzên Kurdistanê bê şike kesî ku li pêşberî vê derkeve vekî tewrî tune ye. Min nebîste heta îro roj nebîste ki gotî ke me hemberî wî bikin. Lê min heta îro roj ev tişt pêk nayê. Evîn biya evê munaqeşe bike. Lê bi kurtayê tenya gelek bi kurtayê. Lê dikarî bêjê Partî Azadiya Kurdistan vê warê de gelek vekirî eşkere û çekekî gelek ze ew vedike. Bê ew wekî çi dibêjin pêkî tehamul daynî binê wî têbinî xwe daynî binê wî bêje ki em amade nin ji bo tevxebata li Bakurê Kurdistanê. Bi hevokê tenê. Baş e. Kek Baran niha min got, min got ez dikarim pir bi rehetî bi navê Mistefa Özçelik, serokê partiya me yî, bi navê wî rehet xeber bidim. Me ev got, mana wê çi ye? Em amade ne, ji zû de amade ne, lê divê gavin bên avêtin. Ne tenê bi slogana û filana, gavin bê avêtin. Va ez li vir di ekranê de dibêjim ez wekîlê Mistefa Îçelik, rêzdar Mistefa Îçelik serokê me ye, ez karim navî xeber bidim. Baş e gelek spas kek Esen em derbasê kek Hişyar dibin. Em ê carekî din vegerin. Kek Hişyar? Belê. Kek Hişyar, demekî dûr û dirêj em hevdu nas kirin, nava tevxebatê de jî em hevdu dizanin. Partî Demokratê Kurdistan Bakur li Bakurê Kurdistan hêzekî mayendeyê, hêzekî kokî wê heta 1965 diçe û damezrandina wî bersivekî xurt bûye li Bakurê Kurdistanê. Heta 79 gelekî geş bû pişt re parçebûna Partiya Demokratê Kurdistanê tê holê. Ji wir çûnda xûn wendakirinê pîçê dibe. Partiya Demokratê Kurdistan ber bi çepbûnê diçe. Pişt re carekî din li xwe vedigere. Lêgerîn çêdibe, gelek îtîfaq çêdibin. Partiya Demokratê Kurdistan Bakur vê gavê li Bakurê Kurdistan rewşa wî çi ye? Rewşa siyasî li Bakurê Kurdistanê çi ye? Partiya Demokratê Kurdistan li vê derê li kîja merhalê, li kîja ewê de dikare mudaxale evê karê bike? Belê kek Baran, ev pirseke bersiva ye piçeke dirêj e. Çunku bes ne rast e. PDK Bakur partiya yekem e Bakurê Kurdistanê piştî sû heştê hatî damezrandin. Ev e partiyên dî jî yê me hene Bakurê Kurdistanê. Ez bêjim taybetî pirsgirêkê PDK Bakur hene û pirsgirêkê bêhtir jî pirsgirêkê siyasetê Bakurê Kurdistanê giştî ne. Yani hevpar in. Yani mesela problemê PAKê, PSKê, Heqparê an jî ew havalên dîtir, grûbên dîtir, kesên dîtir û çi problem hebin kêm zêde Partî Demokrat Kurdistan Bakur jî eynî problem hene lê weke te jî anî ziman problemê me heye piçekê cudatir jî hene. Yani vê divê mirov vê bibêje. Min berî nuh jî min anî ziman careke dî jî ez ê bibêjim Bakurê Kurdistanê divê açka ev bê qebûlkirin. Siyaset hatiye îflaskirin. Ez nabêjim xetimiye. Ez dibêjim îflas kiriye. Yani nemaye esil. Yani çi şiklî nemaye? Ne rêxistin tê kirin. An jî rêxistin bê kirin baş dizanî. Mesela mirov dikare mesela weke PDK Bakur ti demê problemeke me yê wekî kadro peyda kirin civana tê de cihgirtin problemeke me yê wisa nînin. Lê dema ew hava têne em nikarî xebatê danî pêşiya wê. Ev jî tê vê maneyê ki em siyasetê nakîne. Ne em tune. Yani hemî tevgerê Bakurê Kurdistanê havra divê ev bê qebûl kirin lê mixabin ev weke te jî bêkotir behsa yekîtiyê got te got min nedît yek kes heta nû dijî yekîtiya Kurda derketî çunku peyveke xweş e û Kurd jî jê hez dikin dema behsa yekîtiyê dikine. Ev jî tişteke wisa ye. Yani tamam her kes qebûl dike ku problem Bakurê Kurdistanê siyasetê de heye yani nîv devkî jî bê kes tişteke nû nake. Divê ev siyaset şeweya em dikî yani nebexşo kesê de siyaseta em dikî tek çû û hêdî ti feyde jî nade Kurda. Yani divê em metodê nîka kar bînîne, metodê nîka münaqeşe bikîne û wî rengî xwe rêxistin bikîne. Ev divê mirov serî de vê bibêje. Weke PDK Bakur jî ez dikarim ev vê bibêjim yani problemê me yê rêxistinî çi ne me piçekê jî got. Navê can can ez ê biborim ez ê mudaxale ji ber ku ew bibe pirsekê heye rasta rast ku navê hatiye kirin ji rê cavkî divay hat pêşê Kek Serhat Temir pirsiyar kiriye kek Şêx wek PDK Bakur helwesta we derheqê yekîtî de çi ye? Belê, pirseke baş e bersiv bidim berî nû jî dixwest ez bersiv bidim derfet neçêbî bers helwesta me ya ji bo yekîtiyê diyar e hûn jî dizanî ez bêjim te problem yê çênebe ez vê de behsê bikim hinek grûbê hevalên me yê serbixwe Diyarbekirê Bakurê Kurdistanê PSK û PAK xebatek dest pê kirin ji bo îtifaqa netewî ez ne şaş bim beriya vê pandemî çend heyî vekê bî me jî dawet kirin me jî wekî komîta merkezî ya partiyê mektûbek konkret nivîst yanî ji bo beşdar jî bin yani ser çi prensîba ser çi esasa yekîtî bê çêkirin hevalê me beşdarê wê civînê bîn sê hevalê me çar hevalê me wê de ew hem wekî nivîskî name teslîmê. Ew kesên ku civîn dar dixin teslîmê we kirin û devkî jî ew fikir anîn ziman. Çi ne prensîbê me? Yek em antîkolonyalîst yanî îtifaqek Bakurê Kurdistanê bê çêkirin li ser heft prensîp me diyar kirin. Lê şiwayê muhim çi ye? Em antîkolonyalîstî dibe ser vî esasê siyaset bê kirin. Di du ew kesên Tirkiyeyî ne em çi şêweyî em nayî ba we? Yanî çi şiklî em û ew kesê ku em dibêjin em Tirkiyecî ne em wara siyaseteke nakîne. Yanî çi siyaseteke hilbijartina be an jî xebatê be çunku divê li gor me berê ve jî em wê dibêjî siyaseteke Kurdistanî cida ye û kesê Tirkiyeyê dijî diparêzin cida ye. Û eger em bîne ba we û xwe jî dizanîn mabest ew çi ye ser vê mesele Tirkiyecîbûnê ji xwe re nefesekê bistînin xûna nû çêkin an jî bêjin ev e ku hinek ji bo kîtla xwe ji bo hinek ez dî ev e kesê ku Kurdistanî jî cem me ne ti kes cerve nemaye yanî Bakurê Kurdistanê her kes Tirkiyecîbûnê diparêze. Ser va esasa me ew name teslîm kir berî qederekê jî civînek dî çêbî dîsa yanî ew komîsyonek di xwe de çêbibî hevalên me re civînek dî kirin wê dê dîsa ser metodê vê carê me fikrê xwe dîsa nivîskî devkî hevala şora gotin teslîmê wek komîtê jî kirin wê dê jî çi ye me di pêşniyar kirin yanî wekê partî di pêşniyarê me hebîn ben wekê tabî bi minaqeşe kirin kîjan bê qebîl kirin ma jî tişteke nû hebe me got em hazirî we jî minaqeşe kî yek wekê bereyekê bê çêkirin yanî ew partî bên hevdu ba hev nava xwe de bereyekê çêkin û hiyerarşîkê wê hebe zaten tiştê wisa dîroka Kurdistanê hem Bakurê Kurdistanê hem parçeyên dîtir jî ji xwe tê de ne mesele bereyê Kurdistanê çêbû Başûrê Kurdistanê vî demî Rojavayê Kurdistanê ENKS çêbû nîzikê wê yanî nava xwe de organê wê heyî hiyerarşiyê wê heyî naveke wê cida heyî bikare bixebite ya di duwê jî me got eger ev neyê qebîlkirin ev pêşniyar meclîsek netewî bê çêkirin ve meclîsê de jî biryarê bê standin ew tevgerê dîtir rêxistinê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê û ew kesên serbixwe jî tê de beşdar bibin bêxin jiyanê bêxin heyatê de bêxin holê de û li gor wê siyasetekê bimeşînin. Me ev dawa lê mixabin tişteke wisa ye weke te gotî careke de ez dîsa vebêjim. Her kes behsa yekitiyê dike û behsa hevrexebatê dike, tewxebatê dike. Lê pratîk dibe tişteke dî. Yani mesela me ew pêşniyarê xwe yê konkret somut dest girtin me dan yani hem weke prensîbê siyasî hem jî weke metodê karkirinê yani hem weke bêjin esas jî hem jî usûl jî me teslîm kirin lê ewa havala hineke ra de problemi de heyvdî se heyvdî em ê careke dî civînê bike. Ev ne tişteke zêde zehmet e re'ya me tabî pê me tune ev naçe yani tu biryar didî yekê tî çêkî yê tu çêkî. Yani em weke te hewe kek Ehsan jî gotî te jî gotî em hemî welatperwerî heta em netewîperwerî jî û em antîkolonyalîstî jî em naxwazî li gel Tirkiyeya jî îş bikî madem wisa ye vî rengî ye û te dawa û dozê me şexsî jî nînin û her kes dikare ba hev bixebite. Yani te asteng pêşberê vê nînin. Yê me xwe ez dikarim vê bêjim gelê ev û gek bela belkî gelek kem û kurtiye me ne lê vê mijarê de rastî jî me konkret helwestê xwe danî. Mîsal carek tî jî çêbî PSK pakê namzetê xwe yê hilbijartinên heremî de nîşan da me piştgirî wa kir. Me daxuyanî jî da ji bo piştgirtina wa. Wî warî de kî xebatê ser belê ser prensîbê netewî. Mesela no tu ez nizanim mirov çi qas dikare ez naxwazim polemîk jî zêde çêbin lê ez ê bibêjim dîsa mesela dibêje ez partiyeke netewî perwer im tê dibêje em ê îtîfaqeke netewî çêkî aliyê dîtir jî Tirkiyeciya re deriye xwe nadadin yanî derî têhnim vekirî dema ew be dema ez jî dema yê me jî şartayê bide ku bêje em nabe em Tirkiyeciya re bixebitî an jî ev em rê organîzasyoneke hevbeş çêkî ev organîzasyon nabe ku bibe aletê tu Tirkiyeciya re danûstandin bikî em vê qebîl nekin ev vê jî hingê pirsgirêk derdikeve mirov bêhtir şûna tiştê xweş hev re bêje mirov rastiya jî bêje çêtirtir e. Mixabin Bakurê Kurdistanê ew kesên ku xwe weke netewîperwer nîşan didin havalên me û rêxistinê Tirpatî ne zelal e. Serî de divê zelalbûnek çêbe. Ew zelalbûn jî zêde zehmet nînin. Yanî mesela ew kesê zelal nebin bila rabin bibêjin yanî pêwîst nake bêje ku ez vê difikirim ez vî aliyê me. Yanî em bi xwe weke partî me daxuyaniyê xwe de encamnamê kongreyê xwe de bername partiyê de me diyar kiriye ku em û Tirkiye jî ne mumkün e çi şeweyî em nayî ba hev. Çünkü eger Niha mesela Tirkiye cidî de rast e divê helwestê me re gerek eşkere bibe kirî bû da ku Kurdistanî jî bizanibe sedemê çima bo çi li gel Tirkiye cidî ye ew çê nabe. Yani hêzên neteweperest û Tirkiye cidî nayê ba hev. Ew ê tiştekî din ê divê me re bê şik. Bele bele. Lê ez te tiştekî destnîşan kir û bername me jî ji ku bingehê wî ser wî awa ye. Li Bakurê Kurdistanê te gotekî li Bakurê Kurdistanê siyaset îflas kiriye. Bele. Ma bername yekemîn da jî me münaqaşa yek tiştekê me got li Bakurê Kurdistanê têkçûnekî gelek kûr heye, krîzekî gelek kûr heye. Di vê krîzê de li kur mikur hatin li aliyên hêzên rêxistinên yên Kurdistanî de zehmetî heye, li xwe mikur natine. Baş e, tu dikarî wekî cîgirê giştê yê Partî Demokratê Kurdistan yê sekreterê yên giştê dikarî bêjî ki rast e em em têk çûn divê ki em metodekî nû awazekî nû û rêkê nû bişopînin. Bele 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 em vê her demî dibêjî xwe kongre xwe ya dazdemîn de jî kek Baran tu baş dizanî dema kongre dest pê kir axiftina destpêkê me kir ser navê komîte amadekar wê tê de jî me got yanî ew fikrên partiyê bîn heta hingê encamname de jî ew derketin. Me got partiya me taybet yanî pirsgirêkê PDK Bakur yê taybet hene. Wî dem jî hûn dizanîne ku ser navê PDK Bakur çend grûp dihatan ba hev dixwestin partiyekê çêkin me ew weke sexte qedepe nav da. Piştî wê jî gelek tişt derketin, encam derketin heta navê pakê ketê û yanî ez zêde nakevim wa mesela de yanî navê yanî neheqî pakê hat û Hakpar jî tişta ew hat me hingê tiştek got. Me got em belku nekarî xebateke zêde piştî vê deqê bikîne. Yani em wade mezin nadî çunku îmkanê me xwe hidûd in. Yani perê fînanse de, perê varê têkiliya de me îmkanê me kêm in. Lê em ê tiştekê bikî. Em yek navê vê partiyê diparêzî û xeta partiyê diparêzî. Sê em careke dî dema me kongre kir, îşallah em va partiyê teslîmê kadroyê nû yê xurt dikîne. Yani rêvekî. Almanca me yani me îdayê zêde zêde mezin me nekirin. Çünkü me rastiya partiya xwe û rastiya Bakurê Kurdistanê jî me baş dizanî. Û vêdê de he armancek dî hebî xeta partiyê be zelalkirin. Ez bêjim xeta partiyê me zelal kir. Yani xeta PDK Bakur hem meselên giştî de û hem jî tiştên aktuel dibin zelal e. Yani helwesta netewî perwer ça tê dayîn PDK Bakur aliyê xwe ve wê her car nîşan dide. İnşallah kongra 13 gava me kir û pêşiya xurta jî em ê vekîne. Û were xwerexnê jî dikîne. Yani ev metodê em kar tînî hêja jî xelet in. Ew metodê em bêjin berî 50 sala an jî 65 heta îro an jî sala heftiya de û ew metodê illegalîtê ez ne dijî illegalîtê em baş zanî bêjin neyê manê dest dibêjim. Ew metodê illegalîtê piştî wê ew eynî şewe hatin êxistin legalizmê de jî xebatê yani eynî tars eynî uslûbê karkirinê legalizmê de jî hatin kirin û serketin ser wê de çênabe. Yani mesela partî heye Bakurê Kurdistanê efû yani tu civîn dikin daxuyanî yani em jî hemî yani tu daxuyanî dayîn civîn dayîn civîn kirin nava xwe de tu feyde nade. Ez vê dibêjî ev mejiyê nû divê metodê nû xwe xwe peyda bikin. Yani belki mesela xwe nizanim ew metod hêja çi ye mirov çawa bikare kar bike ez wê nizanim. Yani heger me bizaniya ew yekîjan metod Bakurê Kurdistanê ser bikevin diqene bekirin tişta ji destê xwe bihata me bikira. Lê diyar e ku ew metodê me ser nakevin. Yani mirov tecrübe hezar cara jî tecrübe nake. Lê em çi dikî wê jî bêjim kek Baran kurtayî. Yani em ne weke belkî xebata PDK Bakur lê hinek kavalê PDK Bakur tabii birî xebera komîta me ya merkezî jî ji va tişta ye li gor iznawê yani organê partiyê em bêhtir. Kadroyên nû tînî bo hev, organîzasyona nû dikî û em ji we re bingeha munaqeşekirinê vedikîn û em jî munaqeşe dikîne tabî. Yani ecaba çawa xebatek çi şeklî bê kirin. Û îşallah jî demeke ne gelek dûr, demeke nîzik de jî hêdî hêdî yê xwe nîşan jî bide ji bo raya giştî. Xebata me bêtir ser wê ye. Ew tiştek min jî weke tu zanî ji xwe berdewam e. Belê. Baş e kaka Şiya, spas dikim. Zêde dirêj kir bibûre. Kaka Îhsan, Partiya Azadiya Kurdistan bînekî nû gor nerînê xwe bînekî nû li Bakurê Kurdistanê destkeftiyê 200 sala xwe lê derdikeve lê xwe wek kevneşopiyê tu rêxistinek nabîne. Ew ji aliyê miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê ev tişt bi rastî hate fêmkirin an tenya divê ew ê de çarçovekî sloganekê ya jî wekî nerînekî girtî ma. Kerem kin. Dengê min girtiye. Vekiriye. Deng tê? Belê, belê. Kek Baran, erê pirsek pir enteresan e, pirsa te kir. Rast e. Na gava dijî min got, min got em ji kevneşopiya heşt neh rêxistinên kevn kes û kesayetî tê de û kadro tê de hene, em nebûne alternatîf. Em dixwazin bingeha, em dixwazin hîn bingeha partîkî demokrat, netewî, sosyal li Kurdistana Bakur ava bikin. Em hîn li wê digerin. Yanî divê em xwe nexapînin. Di nava gel de ev şertê gîwan tê de, şertê li Kurdistanê di van salê dawî de hûn zanin. Yanî par di not 2014 de hatiye avakirin. Pênc sal û nîv, şeş sal e. Pênc sal deng gelek, deng gelek. Dengê we tê min? Niha piçik baş e. Baş e. Min got pak pênc sal û nîv emrê wê heye. Kulturekî nû dixwaze bixuliqîne. Dixwaze alternatîfek, bingehê alternatîfekî sosyal, demokrat, netewî li Kurdistana Bakur çêbike, lê têra xwe nake. Van şert û mercê heyî de ji ber wê divê em xwe nexapînin, em rastiya xwe bêjin, em hindik in. Kulturekî nû me dest pê kiriye lê em têrê nakin keko. Ji bo wê mesela yekêtî gava de hevalekî bawer dikim Baran Botî bû pirse kiriye dibê û yekîtîk çawa hûn dixwazin. Ne wa ye? He. Yekîtîk ba min ev sloganê ku em bêjin Kongra Netewî û Yekîtiya Netewî filan bêvan yanî ez bi xwe zêde jê ne bawer im Kongra Netewî wê niha çênebe. Yekîtiya Netewî çar perçê Kurdistanê pir zehmet e. Ji me re berî her tiştî yekîtiya hundirê perçê me lazim e. Ê Kurdistana Bakur. Li Kurdistana Rojava em pir kêfxweş in ku anha merhelekî nû dest pê kiriye. Li Kurdistana Başûr em dixwazin eynî şiklî de ew bi xwe di nav xwe de mesela xwe zelal bikin. Hevkarîkê yekîtiyekê çêbikin. Lê Jalîkî weke kişyar jî destnîşan da. Jalîkî tu dibêje ez ne partiya Kurd im, ez Tirkiyecî im lê wer em ê yekîtiya netewî çêbikin. Ya ev aqil bi vê qebûl nake. Baş e bavê min yekîtiya netewî di nav partiyên Kurdistanê yên netewî de çêbibe. Ji ber çendê ez dibêjim yekîtiya ku hebe yan jî tifaqa ku hebe di Kurdistana Bakur em nav ser wê dipeyivin. Nav partiyên nêzîkî hev Ê ku karibin bibin yek bara bibin yek, ê ku nikaribin em pir dereng jî mane, tifaqek netewî li Kurdistana Bakur lazim e di nav partiyê ku xwe Kurdistanî dihesibînin. Em di vî şiklê em li yekîtiyê dinerin. Ne ku hema slogana kam yekîtiya netewî çêkin kongra netewî nabe keko nabe ma bi zorê nabe. Kekesa. Berê. Yê min pirsekê îro ev azadiya Deng xerab e. Kekesa em eger deng nayê te ez ew bikim. Ez carekê dubare dikim bira hevalên rejî bira ew bike ke dengê te kêm bike. Piştre axaftinê de dengê te bide baştir e. Pirsa min ev bû. Partiya Azadiya Kurdistan ev nerînê xwe hevdem nû ku gotekê em mantalîtekî nû nin, em bînekî nû nin li Bakurê Kurdistanê. Ev mesajê Partiya Azadiya Kurdistanê gihîşte bingehê. Yên Bakurê Kurdistanê miletê me Partiya Azadiyê Kurdistanê bi rastî nas dikin. Kerem ke. Kerem ke. Belê. Erê mesela te min cara da min hîn baştir fam kir. Ez bawer nakim giha bi gel. Ev mesaj ez bawer nakim giha bi gel. Divê merov heqîqeta xwe, rastiya xwe bêje. Lê gihayê ew terefê ku bi siyasetê ve eleqedar dibin, gihayê wan ev mesaj. Di vir de du nuqte hene. Wexta ew mesaj bike gel, divê bingehek te yî fireh hebe, çapemenî te yî xurt hebe, van ha mala we ava bi va bi vî riya çarpel medya em karin êdî dengê xwe bikîn firehtir. Lê hevalên partiyên din, dostên me, şirîkên me ê ku sibe em ê muheqiq em ê bi hev re karekî bikin, mesaj gihiştî wan a. Ema nekayê gel, divê em rastî bêjin. Heta ku bikê gel divê di nav van hevalê ku em wek şirîkê xwe, hevalê xwe ê ku eynî malê dibînin, gi di wir de me tiştekî bi ser xist, eger gi me hemahengî biçêkir, me yan yekîtîk partîkî xwe yan jî tifaqekî netewî navbera hêzên Kurdistanî de gi me çêkir wî çaxê deng bêhtir wê bikê gel. Lê aniha kek Baran rastî bêjim pir kêm însan bi vê meseleyê dizanin. Em dîsa sera xwe ne, em ê berdewam bikin, em tê de israr dikin. Ji vir aniha ez ji kek Hişyar dibêjim. Ez ji hevalê din jî partiyê din jî dibêjim. Wek gava din bigot min got ez wek endamekî, wek piştgirekî partiyê karim navê Rêzdar Mistefayê Çelîk xeber bidim. Ji vir em karin dest pê bikin. Erê her problemê her partiyekê tiştek heye. Ema dema ku mere li meha û sala bixîne, yanî zeman li hêviya me namîne, divê em rastî divê em ji cîkî dest pê bikin, em ji vir dest pê bikin. Gelek ji ez çawa ez û te em ê li hev nekin? Wela em karin li hev bikin. Spas. Gor ve li Bakurê Kurdistanê têkçûna sedemê yên hereketê Bakurê Kurdistanê ama pir zêde em bêjin teorîze nekin. Çi ye? Sedem çi ye? Bo çi têkçû? Bo çi carekî dinê nikaribûn carekî dinê xwe li xwe vegerin û bibin mersîbekî li Bakurê Kurdistanê? Sedemê esasê çi ye? Kerem ke. Kek Baran, dema ez û te em hatin girtin. Te dît ciwanê herî herî ciwan bûn navbe de. Ê di hepsa Diyarbekirê de. Ê herî ciwan bar dikim yek lê tu bû. Lê lê mala va biba em çi bêjin em şikir bikin va hîn tu wek beranekî li ser xwe ye. Na ew ew ciwaniya me sê sal çar salê berî hikmê eskerî de got me her tiştî xwe dabûye wê mîlîtantiyê, piştî ew têkçûna piştî înqilaba eskerî bi rastî em em şikestin. Yanî Partiyê Kurdistanî hemû şikestin. Ew şikestin jî ez niha îro nabêjim ku tenê sûcê serokê partiya bû. Ez wêna nabêjim. Em hemû pir hindik kêm biçûk em ji vê meselê mesûl in. Divê em vê bizanibin. Em li hember miletê xwe deydar in. Rasterast pir bo cenabê we hatibû kek Baran Botî wekî navê min. Pirsekê li we dike dibê wê çawa ke yekîtîkî çawa dixwazin netewîkî çawa dixwazin ew jî pirsekin li wana temaşe. Ê min gava digot ez dîsa dubare bikim tedî belkî wî çaxî bala wî ne ser be du şikil yekîtî hene ba me. Yek, yekîtîkî siyasî ê partîkî xurt Kurdistanî netewî ê ku mafê Kurda mafê desthilatdariya Kurda diparêze li ser axa Kurdistanê. Partiyê ku nêzîkî hev bin, bi tolerans bi, vekirî bi, demokrat bi, ji olda re heta komûnîsta jî karin nav de cî bigirin. Ew yekîtî. Yekîtiya ku da di van navbera van partiyê û rêxistin û grûbê nêzîkî hev de tifaqekî netewî hebe. Du şikil yekîtî hebe. Yekîtiya siya a seranserî Kurdistanê wek gava dijî min got, yanî îro zehmetiyê wê pir in. Lê ev yekîtiya genha em bêjin yekîtiya siyasî a partîkî siyasî. Ew partiyê ku nêzîkî hev pir bi rehetî karin 70% jî li hev bikin, 70% ne 100%, 70% jî li hev bikin karin nava yek partîkî Kurdistanî de cî bigirin. Em vî şiklî li meseleyê nerin. Ha wexta ku nebû, ku bar barê me gişa ye, yanî wexta ku ev nebû yekîtîkî siyasî nebû, em ji îro de, em dereng mane, ji îro de bera zelal bibe bereyekî Kurdistanî li Kurdistana Bakur ev partiyê nêzîkî hev di her awayî de bi hevdu karin kar bikin. Zehmetiya wî tune ye. Zehmetî ge hebe, ew zehmetiyê ku derdikevin bi qenaeta min di mesela şexsiyeta dimîne. Di mesela bîr û baweriyê van bingeha van partiya de namîne, ez wî şeklî nanerim. Yanî çima em ê nikaribin? Çima em ê nikaribin? Va gava de mîsal de ez û tu, ez û kek hişyar em pir bi rehetî karin bi hev re kar bikin. Çi heye? Xetin me yî sor hene. Ew xetê sor çi ne? Welatê me Kurdistan e, em ser erda xwe dixwazin xwedî statuya xwe bin. Nuqta dida alik me heye, 4 alê miletekî, 10 alê miletekî tune bin, ala Kurdistanê a me teva ye. Asisiya ew kesê ku li dijî dewletbûn û serxwebûna Kurdistanê be em nikarin wan kar bikin. Wî çaxê em nikarin kar bikin belkî merhebak me hebe. Ne zêdetir. Bala merheba me hebe, bala diyalogê me bi partiyê dewletê jî hebin, em wê jî çîk dikin, em wê jî qebûl dikin. Merheba me hebe, diyalog hebe, dijminê me em ê sibe pêr rûnê. Lê feqet wek tifaqek netewedî kesê ku dibêje em Kurdistanî ne, netewî ne, demokrat in, em karin wana re meselê bişopînin û bimeşînin. Nizanim hêvî dikim bersîva kek Baran Botî dabe. Gelek ez bawer dikim bersîvekê têra temaşewana jî dike. İttifaqê çawa Parti Azadiya Kurdistanê dixwaze evî destnîşan kir. Win yani Parti Azadiya Kurdistan û Parti Demokratê Kurdistan Bakur niha divê ahadengî de em temaşe dikin divê ew ê da vê nerînê em bêjin wala sedî ne 70 sedî 90% zêdetir nêzîkî hevdû ne wekî hevdû difikire. Yekê şiyar ew qasa nêzîkî hevdû ne. Bo çi hûn cidan e? Berê min berî nû min got kek Baran yani ew yani nû xebatek heye ji xwe îttifaqa netewî xebatek Bakurê Kurdistanê de dome civîn çêdibin ji bo wa civîna jî me fikrê xwe û pêşniyarê xwe me pêşkêşa hevala kirin ew yani PSK jî tê de ye, Partiya Azadiya Kurdistanê jî navayê xebatê de ye, ew hevalên serbixwe jî tê de ne, me xwest ku Hakpar jî beşdar bibe bê we civînê de. Me fikrê xwe gotine yani problemê me yê weke te serî de jî gotiye her kes dibêje ku yekitî tiştekî baş e lê kes naye ba hev. Yani me konkret tişta şimetê xwestin an jî dikeve ser milê me an erkê me me kiriye. Yani em bendene ku ew tarafê dîtir ew aliyê dîtir yê xwe bikin. Yani weke PDK Bakur wê de me gelek cara me ispat kiriye. û em niho jî yani bes ne problemê me yê navxweyî jî hene an jî gelek şer ser navê Partî Demokrat Kurdistan Bakur ne bo wê jî bêjim. Yani mesela dibe ku bibêjin ya behsa yekitiya Kurda dikî nava partiya xwe de an jî ew kesên ku em bêjî PDK'yî ne nava xwe de probleme çareser nakin. Ça îdiaya wê dike. Yani ez dikarim bersiva wê jî bidim yani pirs nayê kirin lê ez ê bêjime wê jî. Em dîsa jî ew kesên ku berê de em problem hev re jiyayî an jî xwe yên hin îdiayên dî dîsa dikarin em dîsa jî dibêjin em dikarî bî ba ew û me ev konkret jî me ev jî kiriye. Yani dema serî de jî problemê me çêbî 2016 17 pê de me hem ew kesên ku xwestîn işte va problema çareser bikin dibêjin hem partiyên başûr û partiyên bakur re jî me bû. Yani Hakparê re, PSK re, PAK re hem serokê we yê giştî hem cigirê serokê we me civîn kirin ew tişt şima re anîn zaman me got baş e em bakurî ne hûn jî partiye bakurî bikevin navbeyna me de bibin hekem yani problem çi ye ke em neheqî an jî eger em tavîz nadî baş e hingê hûn dikarî gazind û giliyên û bikîne. Lê yê me mesela nû weke partiya nava partiya xwe de jî an ew kesên ku em bibêjî li gor xwe neheqî jî kirîn an jî pedîsîplînî jî kirîn gor dijî hiqûqa partiyê jî tewgeriyan em hazirî wara jî dîsa careke dî tew bigerî we problemê xwe çareser bikî. Çünkü ti partiyê Kurda, ti hêzê Kurda. Bakurê Kurdistanê ne mumkün e bikare tişteke nû bike. Îcar lüksa mirov sekteriyê xwe derxistin pêşê ya kesê nîne. Lê dîsa jî dubare bigim ew pêşniyarê xwe weke konkret meş wek komîte re me pêşniyar kirine. Yani hem weke prensîb û hem jî weke usûlê yani şeweyê xebat kirinê jî me kirine. Em hêviya wan e eger biryara xwe bidin weke PDK Bakur em amade ne her demî hêzên Bakurê Kurdistanê re tew bigerîne. Baş e kekê Şiyar, hûn amade ne, hûn dibêjin em amade ne. Partiya Azadiyê Kurdistanê amade ye, Partiya Sosyalîstê Kurdistanê amade ye. Cureyên yên gur bêdina dibêjin em amade ne tev xebatê bi hevdu re ahadengî bi hevdu re li dar bixînin. Baş e. Hûn hemû amade ne. Kî amade ne? Belê kek Baran yani ez wê dibêjim min serî de xwest ez wê bibêjim. Yani mesela me dawet kirin hinek kes dî jî hatin dawet kirin hinek partî dî jî yani tişta zanim me de sê partî yani PSK, PAK û YM û gelek kesên navdar yani wekî Kek Fuat Önen wek Kek Haluk wekî yani Kek Cano gelek kes yani belkî nû ez xwe beşdar nabîme bes tabi agahiya min jî hene avalê me beşdar bîn hemî hatin ba wê de me yê xwe got yani me tiştê xwe nivîskî jî teslîm kirine yani belge ne wecem me jî hene îcar hinek taraf wext xwestin ev ê jî bêjim yani madem tu wê pirsê dikî ser min de jî tî yani heta ez ne xelet bim Eylûlê wext xwestin got heta Eylûlê em ê careke dî civîn bikîne. Yani tarafê me de problem nînin. Ew kesên yani belkî hem problemê we hebin ji bo wê wext xwestibin dem xwestibin. Ji bo em hêviya wan e careke dî bêjin em ê civîn bike em ê careke dî civîn bike xem nînin. Civîna me Yên hevokê te de nava hevokê te tiştên yê herî xweş yê kêfxweşî cihê şanaziyê ye. Hûn dibêjin em pirsgirêkên yên xwe yê hundirî jî amade ne li gel grûbê din e jî bikarin bi hevdu re biaxivin. Belê em îdday efû em îdday yekitiyê bikî ve em havanê xwe hê kevira jî yekitî çêkîne yanî yanî zelam mirov diçe gelek hene partiya xwe kiriye heşt parçe derdikeve ser televîzyonê bêje miletê Kurd yekitî dixwaze. Ê ya te havalê xwe hemî ji xwe xeyîdandine. Tu ji kongra partiya xwe re bî. Tu çi sûcê dîsîplînê hene te ji bo partiya xwe kiriye? Te tert û belav kiriye, ê tu derdikevî ser ekranê televîzyonê jî dibêjî ku Kurd yekitî dixwaze me ew mesaj girtiye. Yanî tu wê mesajê bigirî çi ye? Yanî divê mirova bibêje vekirî yanî camerî efendîtî yanî ev jî camerî ye muheqiq. Çunku ev ê jî bêjim kek Baran em bi xwe şoreşgerî em welatperwerî em ji bo şoreşgeriya xwe ez bibêjim wela ez dilê wî nalim tê ew wê tiştê nakin. Çunku ji min re esas kurdayetî ye. Yanî bavê min jî veka nakim. Yanî tu tu rabî bêje ez yekitî dixwazim û hevala xwe hemîşke hevdû bidî, tert û belav bikî. Ti kes jî îtiraza va camê re nake. Divê mirov bibêje wa. Mirov yanî bibêje wa ku tu dijî yekitiya Kurda yî. Te te rêxistinek salan belav kiriye. Tu ça tu hêja jî dikarî va tişta bibêjî. Ji ber wê ew hêja te pirs nekirî min got. Ew hevalên me yê bixwazin hûn jî yanî me serokê pakê re, cigirê serokê pakê re, yê PSKê re û yê Hak-Parê re û partiyên parçeyên dîtir re key kîş me re gotiye me babo me qebûl e werin bibin hekem navbeyna me de. Heke em sûcdar î an jî eger em hemheqî û tawîz jî nadî. Hûn çi bêjî heq ê ti kes vê jî nake. Yanî ez vê rexne dikim. Mesela Partiya Azadî Kurdistan, PSK, Hak-Par û ew hêzên dîtir, hêzên Bakurê Kurdistanê ji tradîsyonê salan têne. Yanî 40 sal her yekê tradîsyon in. Hemî hev jî nas dikin. Madem nav hêzekî Bakurê Kurdistanê problemek çêbûye, divê bê nav de bêje ez ez navberkarî dikim, ez hekemîtî dikim, heqê we ye. Zanî me ev jî qebûl kir. Hêja we negotî me û şare got. Û heger hekem jî nabin ew hevalê me, dîsa jî em we dawet dikî, dîsa jî bên kî derê, em dîsa minaqeşe dikî. Te hekem ji xwe hevalê hevî hinek yanî behsa her kesî nakim tabî. Lê tu dizanî hin kes ne tê de, lê her kes ew hevalê me yê dîtir çi jî bê em dîsa em amade ne ba hev tew bigerîne. Tu çi destnîşan dikî 100% wekî te dizane pirsgirêk nîne. Yê tiştê herî baş herî xweş ev e li Bakurê Kurdistanê ew qasa bi dilekî vekirî mere bikare gengeşî bike û pirsgirêkê xwe. Bi rêxistinê hêzê Kurdistanî de par bike. Ew şanazî ye, gelekî ew e, gelekî eşkere ye. Lê yek tiştekî be ez niha li vê derê ne wekî berdevkê Partiya Azadiya Kurdistan. Rast e ez pêgirî wî bim lê ez li vê derê wekî berdeva civak û siyaset birêve dibim. Çi qasa Partiya Azadiya Kurdistan a qasa Partiya Demokratê Kurdistan Bakur im. Çi qasa Partiya Sosyalîstê Kurdistan bim dîsa wek hakpar im. Yanî di nebeyna li Bakurê Kurdistan nabeyna tu rêxistinê de di vê bernameyê de ew ê min tune ye. Hîç lûksê min tune ye ez bibim terafgir. Ew tişkî wisa nîne. Ji ber wê sedemê pirsekî li te dikim, li kek Ehsas jî dikim. Em dixwazin rêkê makul ji hevdû re bibînin li Bakurê Kurdistanê. Bi rastî têkçûnekê gelek kûr heye, krîzekê gelek mezin heye. Heta ez dikarim piştekî bîn bidim kek Ehsan di vê warê de ez ê niha pirsê xwe li wî jî bikim. Li Bakurê Kurdistanê 14 meha hefta da hefta buhorê li Bakurê Kurdistanê li bajarokê Şirnakê destdirêjeyekê zarokê me hate kirin. Yanî eva rûreşiyekî herî mezin di nava nav netewî de ye. Rûreşiyekî herî mezin e. Yanî kî dikare bi kîja wijdanê, kîja ehlakê, kîja tiştekî dikare vê tiştê şîrove bikî. Yek şîrovekî wê heye. Tu welatkî dagirkirê vê, ew welatê dagirkirî hemû tiştê vê ji hemû tiştê bêpar e. Çi xîreta wê, çi namûsa wê, çi ti tiştekî wî bin garantî de nine. Ev çi yê sedemê bê dewletbûna li Bakurê Kurdistanê bê dewletbûna Kurda ye. Heger ew wan xwedî dewletekî bibana ev ê qezayê belayê, ev ê tiştê musibetê bêxîretî li serê Kurda de nedihate. Bi xîretê namûsên Kurda nedilîstin. Lê ew jî dizanin li Şirnaqê xelk rabûn ser piya. Ji ber bi sedemê ev tişt derket holê. Yanî di dagirkeriyê de, metingeriyê de li Bakurê Kurdistanê ev çîrok yek tenekî derketî ortê ne ev çîrokê bi hezara çîrok çêbûye. Bi hezara bûyerê wisa çêbûye. Lê hemû hatiye fetisandin, bin pê hatiye kirin. Îja ji ber wê sedemê li Bakurê Kurdistanê ji bo kî evan xîrete namûsê Bakurê Kurdistanê miletê me bin piya de nemîne divê em bi her şêveyî bi her demê zêdetir dest bidin hevdû bi hevdû ya kar û xebatê xwe bikin wisa bikin. Bê dewletê malvîranî ye, malxirabî ye û wekî din tiştek din e. Tu kesekî pêşber wî derkeve ji ku divê me re ji ew ê van şik bike. Li Bakurê Kurdistanê statuyekî dibên Kurda li Bakurê Kurdistanê be. Ne bi ser tiştê nabe. Yek Îhsan hema rasterast pasê didime te. Kerem ke ser vê bûyerê û Dengê te qut bû? Deng qut bû? Ya dengê te heye? Ha. Te got ser mesela vê bûyera ku Şirnexê çêbûye. Te pirs ser wê kir. Erê min ewê. Erê. Ew nimûnekî ji jiyana Kurda ye. Yanî bi hezara tiştê wiha bûne. Wek te jî got mesela me mesela bêdewletbûnê ye. Mesela bêxwedîbûnê ye. Ev qe bûyerê ku di van 40 salê dawî de bûne. Ê berê jî ê Kurdistanê jî berê jî bûn. Ê van 40 salê dawî bi taybetî tiştê ku bûne. Hîn em bi dû hev kevin em bêjin wala navê partiya me bala eva bi navê partî ke em çê bikin nizanim wê çi bi program ke ku li hemû programê partiya tu jî zane jî zanim kek şiyar jî zane programê Partiyê Kurdistanî sedî not wan wek heve. Sedî not wek heve. Pir bi rehetî. Pir bi rehetî ev çareser dibe. Ev tiştê bûyera ku tu dibêje a Şirnexê ew mesuliyeta me gişayî ê van partiyê siyasî tevayî. Divê ser vê ema ji vê em dest pê bikin. Divê ser vê em êdî nehêlin dûr û dirêj bi. Kek Şiyar ez bi xwe ji PDK têm. Belê, Ez ji PDK têm. Em dixwazin wekî pak em dixwazin PDKkî xurt hebe. Ne çar PDK, ne sê PDK. PDKkî xurt hebe. Di vir de ew dibe yanî bibexşîne kek Baran ji wir ez çûm aliyê din ser mesela em ê çawa tedbîr bikin ji vê tiştê ku bi serê me tê bigirin. Heta ku quweta me nebe li ser sahê dewlet hesabê me tiştekî nake. Dewlet tenê vê zane te zeîf bike, te perçe bike û te biperçiqîne. Dewlet vê zane. Wexta ku bizanibe mesela Şirnexê çêbûye. 10 bajarê Kurdistanê girt, 100 însan, 200 însan, 500 însan daketina cadê. Xwepêşandanê bikirina, helwestek nîşan bidana, wê sibe yekî din eynî tiştê tekrar neke. Mixabin, mixabin ev ji zeîfiya me îstîfade dikin. Ji bo vê zeîfiya me ku îstîfade dikin em jî bi rastî bixwazin helwestekê bigirin, divê em 10-15 partî nemînin. Divê em meselê xwe yî navxweyî rojek berê rojê hal bikin. Divê em doh dereng bû, îro hîn derengtir divê sibe pê de em dest pê bikin. Van nabe keko. Van nabe. Yani mixabin ev tiştê bûyê êgo bi sala dewam kiriye hema tu hesab bike ez bawer dikim di zîndana Diyarbekirê de belkî te ji me bêhtir belkî te 5-6 hezar job xwariye ne? Barekek bare. Ê min hesab kir li gor rojan min got rojê 5 bi giha 3500î. Lê te ez bawer dikim du qat û sê qat bijî. Camêrê din jî. Ema tevlî wê jî divê mere mere nikare dev jî karî berde. Mere yani mesuliyetek hemû endama heyî, heme welatparêzayî, heme kesên di nav partiya ji serî heta binî, ji endama, ji piştgira heta serokê partiya mesuliyeta me giş heye. Em bar nexistê hevdû. Her yek ji me dikare zorî bide partiya xwe. Her endam dikare zorî bide ke ku van mesela dewletê agir berdayî mala me agir lê diçe em jî ji xwe temaşe dikin. Em li agir temaşe dikin. Herekê rajin tasika vemrîne. Yani nizanim ez niha karim vê bêjim. Gelek spas kişiya gava dinê me mînaka ew ê da Şirnakê da yani welatên metînger yani kolonyalîst li hemû derê cîhanê destdirêjeyê xîreta welatên bindest kirine, wan bê îtibar kirine. Şexsiyeta wan xwestine biperçikînin. Li gava dinê kekêsan behsa ew ê kir hepsa Diyarbekir kirin ki dîrokê da gelekî zîndanekî bi rastî bi nav û deng e. Di warê xirabî de nav û deng e, ne warê başî de nav û deng e. Li wê derê jî hez kirin bi xîretê însana bilîzin. Şexsiyeta însana ew bikin, bixînin, bêrûmet bikin, ji xwe dûr bixînin, ji nasnama xwe dûr bixînin. Ne teniya ew yên dihatin serlêdanê hemûya dê, bav, xwişk, bira, derdor mintiqekê li wê derê diman ew wan însana dahî xistibû bin tesîrê xwe da ku bizanibin win vê tiştê dikin em ê di serê we de van tişta bînin. Lê di nava zîndana Amedê de berxwedanakî bêhempa bû. Berxwedanakî bêhempa bû ji hemû girtiyên yên zîndana Amedê carekî dinê li xîreta xwe derketin, şexsiyeta xwe dî derketin û metîngeriya dewleta Tirkiye li wê derê mehkûm kirin, têk birin. Têk birin li wê derê. Niha wekî wê li Bakurê Kurdistanê bêdengîkî gelek ew heye, gelek mezin heye. Ew însan newêrên dakevin kolana, sedemî gelek hene. Bi biçûbûnê wan ew terbiye dixwazin bikin. Bi kar dixwazin wan terbiye bikin. Zarokê wî eger xwepêşandinekî yên neteweperwer dibin, bavê wî ji kar davêjin, ya birayê wî ji kar davêjin, ya em bêjin gurayê wî ji kar davêjin, ya pismamê wî ji kar davêjin. Yani wisa dikin, wisa bê adaletekî mezin heye li Bakurê Kurdistanê. Ez bawer dikim gelek kêm dewletên yên dagirker de evan tişta çêbûne. Ber vê hawayê jî dîsa jî li Bakurê Kurdistanê hestê netewî ez dikarim bêjim ki gelek bi quwet e lê lawaz dibiye. Em çawa dikarin evê lawazbûnê bişkînin û vê xweliya yên mirinê li ser Bakurê Kurdistanê rabikînin pêşiya yekên Türkîcîtiyê dixwazin, Türkiyecîtiyê dixwazin pêşiya wan jî bikin çünkü xeterê herî mezin ew in. Ji niha ji dewletê zêdetir xeterê mezin ew didin ew ê milletê. Ji ber ki daxwazekî ew tune, daxwazekî netewî tune, daxwazekî yên statûkê xweserî tune, ya tu tiştekî tune. Yani derdê rêxistinê Bakurê Kurdistanê ne ew li Bakurê Kurdistanê bibe rêşopandina demokratîkkirina yên Tirkiyeyê. Kerem KKK eşya, kerem. Belê. Yanî ew tiştê ew anî ziman ji xwe wisa ne wî rengî ne. Hûn dizanî ku ew mesela hendeka çêbî yanî ser mesela Şirnex û Batman ew bûyerê çêbî. A ne meselê müferîdin divê mirovê bijê te jî piçekê ji xwe anî ziman kek Baran. Ev siyaseta dewleta Tirk e yanî têkbirina keramat û şerefa Kurda dixwazin têk bibin. Ji ber vê jî siyaseteke sîstematîk e. Sala ye vî şekla didomînin. Ya piştî mesela hendeka hûn dizanî ku şikestineke mezin Bakurê Kurdistanê çêbî. Yanî pê yanî weke mejî û hiş têk çû. An jî ew kesên ku bikarin tiştekê bikin a xurte fîlan hatin kuştin û hatin hepsan miletê me çavtirsandî wî. Û ji xwe manaya ew e ku partî dema bûyerê wisa çêbin bikare reaksiyon bide an jî reaksiyonê rêxistin bike. Ew dema heyatê de bûyereke aktuel çêbî ew partiya nekare reaksiyon bide, nekare müdaxale bike, ew ji wî demî nabe partî. Yanî ev e jî pîvanek e. Kek Baran weke te gotî. Yanî ev jî tê wê wateyê ku Bakurê Kurdistanê partî nîne. Binêre me hemî ya dît ku destdirêjî keçê Kurd kirin, jinê Kurd kirin em bibêjî. Ti partiyê me nekarîn müdaxelekê bikin. An jî Şirnex çend kesek ku derketin nava halê nekarîn va rêxistin bikin û bibine asteke dî. Welê ma Kek şer bibû. Pirsî pêşiya te ye. Tu dikarî Kek Daran. Kek Dara kirî Dara Ersoy Dibêje ki gelo piraniya partiyên Bakurê Kurdistanê ji bo yekîtiyekî ihtiyacî rehabilitasyonê heye an na? Yani rehabilitasyonê ne de dive weke min gotî xwe zelal bikin. Yani ew jî ez vê bêjim kek Baran. Mesela piçekê got kek Esan Gava dîtir ew. Yani mesela ew civîn çêdibin ev civîn vekirî ne. Yani belî ye ku ew kî çi pêşniyar dike, çi qebûl dike, kî çi dibêje ew jî diyar in. Divê ew mirov, ew kesên ku ew kadroya siyasî beşdarê we civîna dibin. An jî beşdar nabin ew kesên mesela partiyê wê de endamê wan e, divê hesabê ji we pirs bikin. Bibêjin ji bo çi mesela ev tişt çênebî, ji bo çi hewa ev nego. Her kes xwe eşkere bike, wê de de problem heye. Çawa ez bim ser pirsa te kek Baran, yani çawa mirov dikare bibêhis? Min gava dîtir min ez bixwaste ew ê nizanim. Yani ez nizanim, kes jî nizane. Zanî? Yani divê lê mirov mekanîzmayê çêke ku ev bê münaqeşekirin, yani gengeşî bê kirin. An jî bê qabîlkirin ku ev metodê nû tên karanî xelet in û ser jî nekevin. Yani divê mirov ji xwe mekanîzmayê çêke, wê bingehê çêke. Yani bingeheke piçûk jî bê, divê ser wê bingehê hem hevre xebat, yani mirov hevre bikare bixebite, hem jî bikare münaqeşa bike. Yani mirov çi şêweyî bikare bixebite û bibe hêz, bibe girseyî û bige milatî hevre. Lê divê ez vê jî bêjim kek Baran, yani tamam CJ me hene, yani Partiyê Bakurê Kurdistanê rêxistin qebahetê we hene, tiştê nerast kiriye hene, em ê xwe rexne bikî sibî heta êvarî, an jî em ê partiyên dî rexne bikî ew me rexne bikin. Lê tiştên dî jî hene, tiştên ji dervê me jî hene. Yani tiştê ji dervê tevger û rêxistinê Bakurê Kurdistanê jî hene. Mesela çi ye? Hêzeke weke PKK derxistin pêş bi quwetek imkan hene şer kir, yani Keleşkov şerê çekdarî karanî xelk li xwe kom kirin. Piştî wê kesên ku dengê tir derêxistin ser we de çûn û piçekê jî devlet jî arî we dike, ev jî êdî nece min e, yanî mirov vê jî bibêje. Mesela ev tişt ne destê me de yek. Di du miletê Kurd jî divê mirov baş tehlîl bike. Yani em bi xwe hemî Kurdî, miletê me ye. Û Rojhilata Navîn mirov baş tehlîl bike. Hêz kî de be, quwet kî de be, millet xwe dide dûra we bêhtir keko. Divê mirov ve eşkere bibêje ku ew jî çi quwet e. Mesela Rojhilata Navîn hêzeke şiweyê mesela Swêdê dixebite, nikare bibe quwet. Yani mesela partiyeke Kurdistanê ye, an jî Sûriye ye, an jî yani Rojhilata Navîn e. Ew tarza Danimarka, yani tarza xebatkirina Danimarka, metodê Danimarka kar tîne, Kurdistanê ser nakeve. Iraqê jî ser nakeve, Sûrî jî ser nakeve. Çünkü miletê vê de psikolojî, sosyolojî, sosyopsikolojiya Kurdistanê û Rojhilata Navîn tişteke diye. Yani êş hene û mesela otorîte, mesela quwetê heye, mesela bikarî xweparistinê jî heye. Ez ê vê jî bibêjim. Yanî PKK du tişt kirine. Yek ez ev hemî tişt ji dervê me ne. Yanî ev yanî mesela em rabî em diqene bibî hêz em divê em biçî şerê çekdarî bikî yanî ew hêzê ku em de bexsê dikî quwetê bexsê dikî ew pêwîstî ke ev der yanî mirov vê rastî bibêje yanî diqene em saleke dî bibî hêz divê em îro dest şerê çekdarî bikîne. Ya ew jî ne mumkün e. Ew îmkan jî nînin. Ew ez bawer dikim ew daxwaz jî nînin. Yani ew taleb jî nînin. Lê eger ev nav qa behsa kadroya siyasî dikim. Lê nav miletî de divê tu qenato bibî quwet. Ev tişt pêwîst e. Ez ser vê bêjim PKK du tişt kirine. Yek PKK pê dema şerê çekdarî dest pê kirî. Şerê çekdarî qerteke meşrûbî destê miletê Kurd e, Bakurê Kurdistanê. Yani ew kart wî şiweyî ku kar anî kir gayri meşru, terorîze kir, rûreş kir, ti kes nêzîk nebe. Paş re hat ser kewneşopiya xwe ya legal, eynî tişt Tirkiye cidî dest pê kir. Ew jî ew karta legal jî destê Bakurê Kurdistanê destê Kurda de derê xistin. Yanî aliyeke ve got ez Tirkiye cidî dikim, ez Kurdistan naxwazim, nelet debe devlet, işte Mustafa Kemal zelamek mezin e, an jî serokê we hepsê de ye, il debe di eskerê Tirk demirin ji bo we sersaxî dixwaze. Lê vê şiweyeke şoreşger yanî weke şoreşgereke dibêjin va tiştê aslında tiştê teslimiyetê ne tabii yanî tu bêjî ku ez Kurdistaneke serbixwe naxwazim an tu bêjî ala Tirka ala min e tişteke teslimiyetê ye. Lê ema şêweyeke şoreşgerî dibêje yanî navarok bi xwe teslimiyet lê şêweyê tê gotin an jî didin me an jî çi dibêjin serwîs dikin weke ku şoreşger e em dibixwayî. Lê dide ew jî yanî ew qerta HDP jî saha legal jî mixabin destê Kurda de hat derxistin. Yanî niho tu bixwazî mesela Diyarbekirê xebatekê bikî vekirî tu nika bikî yanî tu êra bêje te te direkt çet bêje tu jî PKK yani hepî zane tu ne PKK ser ve dawe we dikin. Yani ew tarzê uslûbê xebatkirinê jî tamam em sûcdarî hesibî heta êvarê em ê xwe sûcdar bikî havalên xwe yê dîtir sûcdar bikî tamam. Lê gelek tişt jî hene ne destê me de. Yani yek ev de rojhilata navî ye ew metodê rojhilata navî dixwaze nehêsanî ne. Didu ew îmkan destê me de nîne. Sisê pêşber devlet in. Yani ew kesên ku Bakurê Kurdistanê rasterast divê mirov bibêje zelam devlet in. Yani devlet in. Yani dibêjine ku baş e ev e dikevin hepsê de. Yani fedekarî dike dikeve hepsê de hûn ji derve ne. Qesten vê dibêjin. Yani ev tespîteke apolitîk e. Ez ê bêm ser vê. Çi mesele? Adnan Menderes Serokwezîrê Tirka bî dareqantin. Îro hikûmetê de du şirîk hene ne? Bahçelî heye û Erdogan heye. Heta Perinçek jî heye. Her sê jî heps razane. Yani Tirkiye de tu dema heps dirazî ew nayê wê wateyê ku tu şoreşgerî an dijî sîstema devleta Tirkî. Ev devleta Tirk berê ve wisa ye. Mustafa Kemal bi xwe hûn jî dizanî Îttihad Terakî du kadroyê wê yê mühim hebî. Doktor Cawîd û Nazim Nazmî wezîrîtî jî kiribî. Damez yani dema wa Îttihad Terakî teorîsyenê wa Mustafa Kemal zarokek bî. Mustafa Kemal çi kir 24 ya wa deleqand 3 kilometre ve partî de alkol vexwar dans kir. Yani ev kevneşopiya devleta Tirk de heye. Tu nikarî vebêje bêje bêje ku ev ew hepsê de ne hûn ji derve ne. Ev işte hûn Kurdistanê dixwazî Kurdistaneke serbixwe hûn dixwazî ew hûn ji derve ne ev ê dibêjin ev Tirkiye ya ew ne sîcê min e. Ew ji xwe tespîteke apolitîk e qesten jî wê dike. Yani ne îdeolojiyê ye. Yani ne yani ne rexneyeke ser îdeolojiyê ye. Û yê dîtir jî ser gelek avalên me wa jî dawet tên vekirin. Yani ne ku herkes gelek rehet e. Herkes kare pê biçe. Ez evê dikarim gelek rehet fêm bikim. Yani kes wekî mîna me dikare vê tiştê şîrove bikin û derxînin ew ê zanyariyê jî. Lê milet hîn jî li Bakurê Kurdistanê evî têgihîştinekî negihîştê wê astê kî hîn jî evan însana dikarin evan tiştê xwe dibêjin yanî bervaja kirina siyaseta li Bakurê Kurdistanê bi rêva bibin. Gelek eşkere dibêjin orta çavê miletê me dikin, orta çavê xelkê me dikin, evan tiştê xwe bi rêva dibin. Di vê derê de müdahalekirina li Bakur hêzên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê gelek zayîf e. Evî çawa çareser bibe? Ew. Belê kek Baran yanî çareserkirina min got ew metod bin karin dibe em fedekarî bikî kek Baran. Yanî çi em fedekarî bikî? Ne ku yanî illa em biçî şer bikî xwe bidî kuştin û êydî. Dibe em wa metoda peyda bikî ku miletê Kurd ew ê bin derûdûra me, ew ê me re hevra tew digerin, ew ê endamê me, ew ê alîgirê me fedekarî bikin, miletê Kurd jî bawerî xwe li me bîne. Yanî min berî nû ez me ew bû, min got ev de Rojhilata Navî ye, yanî şert û mercê wê cuda ne. Hêzeke xwe yanî baweriyê nede miletê xwe, mixabin yanî bawerî jî li ser bedeldayînê çêdibe. Tabî yê me ji xwe bedel dane û tişteke dê. Ema roj bi roj ew tê dawekirin. Roj bi roj ew tê xwestin. Ça yanî ne şer em mesela divê em derkevî kulana. Derkevî em û polîs em careke şer bikîne yanî. Em mîtîng çêkîne. Yanî ne bes ku em nava xwe de xeber bidîne. Dema divê ew bawerî çêbe. Ez vê dibêjim miletê Kurd zehmet baweriya xwe hêza tînê. Lê dema baweriya xwe jî bînê bawer bikin dev jê bernade. Yanî mesele ew e divê em wek yanî yanî diqene hêzkirin hêz bê çêkirin divê em ew problem problem hene û navbeyna me miletê Kurd e Bakurê Kurdistanê problemê me hene. Yanî divê ev jî bê qebûlkirin ku çimku baweriya xwe li me nayînin. Yanî bêjin ku Otela dirînin ça qehwe vedixwin. İşte ofîsa partiyê xwe dirînin ça qehwe vedixwin. Hineke ji wa Ewropa ne, hineke ji wa nizanim kû derê ne, rehetiyê de ne, behsa Kurdistaneke serbixwe dikin. Yanî ji derve sehne vî rengî dixwe ye. Yanî em ji dizanîn e rast e. Tabî de yanî lê ji derve sehne fotoğraf vî rengî xwe ya dike. Divê ev fotoğrafeke dî, dîmeneke dî em nîşa miletê Kurd yê Bakurê Kurdistanê bikîne. Û encax wisa yanî piştî wê ê îcar divê metodê vê bên çêkirin. Yanî em vê baweriyê em ê çawa çêkîne? Em û milet Kurd Bakurê Kurdistanê, gelê Kurd Bakurê Kurdistanê em ê çawa bî ba hev? Yanî lê lêrîna me bibêjim, yê xwe bi xwe bêjim, îda pêwîst e vê dide kek Baran. Yanî divê îda hebe. Yanî îdaya derêxî pêş, proje derêxî pêş û cana jî em lêdanê bixwî. Yanî pêça ve xelkê ve encek ew çêbe. Yanî wekê dî eva şerta de çunku min careke dî ku şertê ji dervê me hene û hem yanî berê ew qerta îllegalîtê ji destê Kurda derêxistine îro jî legal derêxistine. Belê, kek Baran. Belê, spas kek. Gulov be kek Baran. Ronayî bî biçeke. Tişta bira ronayî be, ronayî xweş e. Kek Ehsan em te vedigerin carekê dinê. Li Bakurê Kurdistanê wekî me gote têkçûnekî bêdawî heye, destê rajiyayê ya xîreta, namûsa, şerefa bên xelkê Kurdistanê têk kirin. Li dinyayê tu derikê nayê pejirandin. Zarokî dest dest rejayîya zarok bibin, ev ya jî bi unîformayê ew ê bir yên dagirkera ev ê tiştê dikirin dikirin wekî pişta xwe wekî zirxkî didin pêşî ew pişt xwe bi wê şêweyê tev digerin. Wekî me got de hemû dinyayê eva curan tişten çêbûye û li vê derê li Bakurê Kurdistanê dibê hêzên Kurdistanê gelo ne pêwîst e ev ê Pirsgirênkên yên niha rasterast di qada ewê de navnetev de û di hundirê welat berz bikin û bikaribin dengekî xurttir ji wê derê derbixînin da ku şermezariya metingeriyê carekî din li rûyê dinyayê de ew bikin, eşkere bikin. Ev çi bike, divê çi bikin li wê derê? Kek Eysa, kerem ke. Kerem ke. Kek Goran, wek gava di dîs me got, em dîs vedigerin eynî meseleyê. Mesele çi? Mesele ev perçebûna hêza, biçûkbûna grûba, ev destê dewletê xurt dike. Me jî bêhêz dike. Yanî bawer dikim divê mero ji vê nuqtê dest pê bike. Na wexta ku mesela em bêjin PDK Bakur yan jî pak bi serê xwe yan jî Hakpar bi serê xwe, Dema ku daxuyanîkê bide, dema ku dengê xwe bixwaze bikîne ne tiştek e. Ema wexta di nav van partiyê Kurdistanî de gihêzekî yekgirtî hebe, tifaqek hebe, cepheyek, bereyek Kurdistanî hebe, xelk divê li dengê me re guhdar bikin. Mesela me ji vir e, mesela ji perçebûna me ye, ji bêhêzbûna me ye. Kek Şiyar gava digot tiştê zehmetiyê li welê em giş dibînin, em giş taqîb dikin, tiştê dibêje rast e. Mere nema kare yanî her grûbek li serê xwe nema kare tu tesîrek zêde bikin nav milet. Lê dema ku ew nuqta ku niha tev tevkariya. Hêzên Kurdistanî ya quwetên Kurdistanî gel ser vê ma mijara me ev e. Dema ku em binerin tiştekî cidî bê ber hemberî dijmin, dijmin jî wê hesabê me bike, wê dinya jî hesabê me bike. Na hesabê me kes nake. Yanî hesabê van hêzên Kurdistanî li Bakur kes nake. Ne dewlet dike, Milet jî dizane. Yanî sûc ne sûcê milet e. Di vir de em milet gunehkar nakin. Sûcê me ye. Kak Yaşar pirsekî wî heye. Kek Yaşar Borak. Belê. Belê. Ha. Nizam dibêje me baş fam nekir. Bawerî bi piştgiriyê jê re dibê. Partiyê Bakur baweriya xwe nade paş milet, loma milet xwe naspêre van. Me eynî tişt beriya niha got. Yanî dîsa dubare bikim kek birayê got pirskiriye, dîsa dubare bikim. Bawerî me nedayî milet. Yanî me bawerî dayî kadro û endam û terefgirê xwe heta niha. Em wek xwe dibêjin, wek pak dibêjin. Milet hîn me nas nekiriye. Milet heta me nas bike, Bi vê tevgera hêzên heyî, bi yekbûna hêzên heyî kare me nas bike. Şer pir zehmet e. Yanî em hîn lê digerin, em dibên em ê bingehê partîkî alternatîf çêbikin. Em hîn li wê digerin. Ê em nekevin wê merhelê. Merhele pir dijwar e. Em derdê me ev e, em nava me dişewite, em qêrîna me ev mesele ye. Hevalno, xwişkino, birano em zanin ku yek partî, yek grûp tenê îro li Bakurê Kurdistanê nikare tesîrekî bike. Ji ber wê jî wexta tu li meydanê tune be milet jî guh nade te, dewlet jî hesabê te nake, dinya jî hesabê te nake. Mişkila me, problemê me yê êgir niha em li ser minaqeşe dikin ev yekê esasî ev e. Îcar em dîsê vegerin serî, em ê dubare bikin, em dîsê dibêjin, em ê sibe jî bêjin, du sibe jî bêjin, divê ji vir me de me re dest pê bike. Tu wek kadrokî ke serê xwe zelal e, kek şiyar hişyar zelal e, nizanim ê di zelal e, têrê nake. Vanê ku serê xwe zelal bûn divê em zorî bidinê. Van kesê ku serê xwe zelal bûne, niha ez nimûnekê bêdim di navbera Hevparî û PSK'ê de. Ez wek dostekî her du terefan. Min şopandî. Di navbera heq per û PSK de ez tiştekî nabînim. Yanî tiştekî cidî, mişkilekî cidî nabînim. Ê ku herî bêhtir karibin li hev bikin her du teref in, bi qenaeta min. Ê ku ji PDK'ê mesela çend grûbê PDK'ê ê herî bêhtir karibin li hev bikin ew bingeha wan e, ev însan e. Baş e divê mero êdî hevekî şevxa xwe deyne ber serê ber xwe û bifikire bavê me. Yanî 40 salî tê bi hev re hevaltiyê bike, piştî 40 salî tê ji hev dûr kevtin hema silavên hev dike. Ne tiştekî gi wijdan qebûl bike, ne gi aqil qebûl dike. Riya wê heye û ne got zehmet e, bi rastî ne zehmet e. Li gor min ne zehmet e. Li gor min qet ne zehmet e. Hin kesayetiyê riya pêşiya vî îşî digirin, pêşiya vê tifaqê, vê yekîtiyê digirin. Yanî ez Hak-Parê jî dixwînim, PSK'ê jî dixwînim. Ez dingerim tiştekî ku me re wiha ecêb tê bibîne tune. PDK'ê jî dixwînim, ez ji te re bêjim PAK'ê jî dixwînim. Ez dingerim tiştekî ecêb tê tune. Yanî tu guhertinekî em dîsê vedigerin, em vedigerin ser vî derdê xwe divê ji vir em dest pê bikin. Ev derdekî pir giran e. Divê em zorî bidinê. Dijmin va tecawizî me dike, tecawizî zorê me dike. Kesek nema kare derkeve kolana, kesek nema kare sed însanî daxe daxe meydanê xwepêşandanekê ji bo tiştekî wiha rezîl û rizwa hişî kerema û çêbûye. Dinya guh nadine. Ji ber em tune ne. Ya em meydanê tune ne. Em nav xwe de hene. Em grûbê biçûk nav xwe de hene. Ema wexta ku du heb, sê heb, çar heb ev grûb û hêzên netewperwer Kurdistanî bikin ser hev, wek gundorê berfê wê çawa biherik ew qasî li dora xwe însana kom bike wê bawerî bide milet. Milet ne neheq e, ti gunehê milet tune yî, em jê ne gazindar in. Em gazina ji xwe dikin, divê em ji xwe bikin. Spas. Spas kek Ehsanî. Tiştên yerin ev e ku Meral Xwe Kurd tê di vê warê de. Em li qadê tune in. Yanî hêzên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê di qadê de nîne. Dema tu di qadê de nebê, kesên di kadê de, milet li kadê de ye. Bûyerê tên serê wan, tadayê tê serê wan, yanî destdirêjeyî li wan tên kirin, li zarokê wan tên kirin, li zarokê me tên kirin. Eger em li gel wan nebin, dê çi bawerî bi me bîne? Ji ber wê sedemê divê rêxistinên Kurdistanê mîsoger li kadê bibin, li kadê de bikaribin hewldankê. Îş ew nakin, yanî tiştê mezin nabêjin, bi sloganên mezin nabêjin, bi tiştê mezin nabêjin. Lê nerastîbûna xwe dibên li kolanê bajar, bajarokên Bakurê Kurdistanê eşkere bikin. Ev ê tiştê dema hate kirin, milet baweriya xwe pê bînin, milet ew ê gel wan nebe. Pirsgirêkê herî mezin yekî ji wan yek bû, yek Îhsan destnîşan ke mala ta babe. Piraniya têkçûna yên rêxistinê Bakurê Kurdistanê xweperestiyê derece yekemîn de xwe eşkere kiriye. Yanî ezbenî tê. Pirsgirêkên yên Kurdistanê qurbana postê xwe dikin. Pirsgirêkên yên têkçûna Bakurê Kurdistanê qurbana postê xwe dikin. Têkçûna Bakurê Kurdistanê ji bo yek şaredarêkê qurbana xwe dikin. Pirsgirêkê yên rêxistinê teniya ji bo berjewendiye xwe dikin li Bakurê Kurdistanê. Bixabin ev ya yê astengekê herî mezin da ku li Bakurê Kurdistanê li xwe mukir nehatin dema em dibêjin kes û şexsiyetê dibên binê ev yek. Di bername pêş me de em ê muheqeq ew ê jî bigirin. Kesiyetê serbixwe jî bigirin. Serbixweyî çi ye? Bo min serbixweyî nîne. Serbixweyî belkî em rêxistinê re nine lê Kurdistanê ve dibê bibe. Dilî bi Kurdistanê ve da ku bikaribe ew jî xizmetekî bike. Ne ku temaşe bike. 20 sal em mala xwe de sekinîm wala ez bêlayan im. Kuro bêlayanî nîne. Çawa bêlayanî dibe? Divê tu gidê layan bibî. Layan bibî bikarikî xizmetê bikî. Çawa tê ji vê ewê derkevî derkeve? Keke ji kerek ke. Belê min jî serê bigire te gelê xweş got. Yani kek Baran ew yani dinyayê de nimûna venînin yani tu mînake venînin ku hinek miletek rêxistin nebe partî nebin hêz nebin bibin devlet an jî serbixwe bibin an jî bigin mafê xwe hê netewî yani muheqeq ke heçî rêxistinê we nebe devletê we jî çênabe. Divê aşko Kurd rêxistin bin. He dibe ku û taybetî jî ne ji bo ev hevalê 20 sala 30 sala malê ew ji xwe re wisa weke çi dibêjin yanî dereke rênişta cana fikrê xwe dibêjin em jî jê îstîfade dikîn. Ez ne ji bo we dibêjim. Ez ji bo bêhtir genca dibêjim, ciwana dibêjim. Yanî mesela ez bi xwe nû endamê partiyekê me û rêvebirê partiyekê me jî û lê ez 20 salî bûma me vekra der û dûra xwe me ev partiyê heyî neecibanda heger yanî belkû gî biecibîne yanî PDK Bakur ne biecibanda PSK ne biecibanda PAK Hak Par yanî yê heyî tew ê çi bikin yanî ma û dewletxwaz e jî serxwebûnxwaz e jî ê bila bigin ba hev ji xwe re rêxistin çêkin yanî ne mecbûr in ew avalê me yê genc taybetî bi we dibêjim ciwan divê em ro îsyan bike yanî ev xurtê Bakurê Kurdistanê Yanî ne ku ille bêjin ya PDK Bakur çima proje çênake, çima bêhtir fedekarî nake û em jî pişt naçî. Ya madem ev em nakîne yanî an jî tu neecibînî, an jî tu naxwazî bî arî me bikî, hingê tu xwe bike. Yanî ne ku biçim grûp grûp vekin, yanî ne ku navê bixin partî. Bila xebate rêxistinî bikin. Yanî ne ku herkes mala xwe rêniştî tişta bike. Em îsyan dike. An jî bila bê bibêje me yanî jî bila biçe bêje pesekê ya bêje bira tu ça siyaset dikî. Yani ev jî hala tu dikî wî şeweyê dike. An jî bele hêviya me ez ê bikim. Şwêde raba ez ê bikim. Îsyana vê bikin. Yani îsyana vê jî nakin. Yani piçeke tamam ben katir min got sîce me heye lê sîce başka sedem dî jî hene. Yani nebû ku partî yê men tenê sûcdar in. Muhakkak yani ev rêxistin yê yekem der sıra yekê de derece yekê de yekem sûcdar in. Lê ev kesên ku em dibêjî Wlas Kurdistan dixwazim û ev partî jî kêr nayê. Ne baş e kêr nayê müdaxale bikin. Yani ez 20 salî bîma ya min biçiya müdaxale bikira. Min biçiya ser ofîsê we de dema yani divê Kurd fêrê wê bibin yani dema tiştekê xirab be çi hesabê jê pirs bikin. Tu hesabê pirs nakî an jî ser Facebookê ji xwe re din. Facebookê nenivîsin. Herin ser ofîsê pakê an jî bigirin şer bikin, munaqeşe bikin an jî werin şerê me bikin. Yani çünkü munaqeşe çê nebe nabe yani wala eve pak ker naye PSK ke Hak Par ker naye. Ya tamam yani ew tişteke hêsaniyet bêjî kî me. An jî biçin müdaxale bikin bêjin ku mecbûrî bibî yek. An jî mecbûrî tu îş nake ez ê bikim. Ev jî pirsgirêkek e. Yani rû vê jî bibêje. Ji ber wê yani ez ew ABM'ye bêjim yani nava êdiya ABM'ye salaya serbixwe ji bo we nabêjim. Ew dîsa dixebitin. Yani piştewanî tevgerê Bakurê Kurdistanê jî dikin nivîsa dinivîsin, diçin civîna tên, ne ji bo we dibêjim. Ji bo we genca bêhtir dibêjim. Lê belkî ew jî sîjê me ye mirov nekare û enerjiyekê nav xwe de çêke, enerjiye rêxistin bike. Ew ê dê bibe yani û muhim e û kek bara. Belê, ev ser vê jî me ev xwest bêjim ev qas. Bêjim kek Baran efû bibûre min got ha ji bîra min. Yani ez dixwazim vê bibêjim. Yani em mesela qene bê zanîn. Yani em mecbûrî antîkolonyalîzm bî. Yani em bêhtir behsa va tişta bikîne. Yani behsa antîkolonyalîzmê bikî ew tiştê te gotî. Yani dijî metîngeriyê bikî, dijî Tirka bikî. Yani dema em weke îdeolojî zelal bî, yani weke siyaset, weke retorîka siyasetê em zelal bî, ew meseleyê dîtir jî çareser dibin. An jî bêhtir em ser wê xeber bidîne. Yani mixabin mesela hem birader derdikevin bêjin em ê Kurdistanî ne aliyê ke bêje ji bo dengdan ez dikarim CHP re jî îttifak çêkim. Yani tu CHP re îttifak çêkî tu ça dikarî îttifaqeke Kurdistanî çêkî? Yani divê mirov bêhtir min bêhka tir got ez dîsa jî vê dubare dikim. Zelalbûn nînin. Yani ew tiştê bêhka dîtir de gotî yani ew mesela antîkolonyalîzmê de an desthilatdariya Kurda Kurdistanê xwestinê de hinek jî ne zelal in. Ê dema ne zelal jî be av şêlo dibe. Ê vê carê jî dema mirov nikare bê ba hev. Yani pirsgirêkê Kurdan ne yek tine ne gelek in. Ew jî min xwest heye bêjim ez ji bîr nekim. Careke dî ji bo wê min got spas kek Baran. Spas spas keke Hişyar. Rast e eger em sedem nîşan bidin bawer bikin ji sedem em xilas nabin ji ber. Yani ji bo têkçûna Bakurê Kurdistanê yani hêzên siyasî gelek sedemê heye. Ji serokatiya wan bigirin, rêvebirê wan ji wan bigirin, derfetên yên navnetew, derfetên yên metîngera, derfetê ku ferz kirine li ser me hinek faktorê din em dikare hemû ew bikin. Lê divê hêzên Kurdistanê cihê gazindebûnê nebe. Yani gazinde nekin. Gazinde zêdetir tiştên tên gazî gazinde dikin li wan re çareserî bibînin. Bi wê şêweyê tev bigerin bikaribin müdaxale vê ewê bike, vê pêvajoyê bike. Hûn wekî parêzer ji xwe hûn kar û xebatên xwe yên parêzerî ez bawer dikim keytî taliyê yên duyemîn yên berpirsyariya yên rêxistinî yên tevgera Azadîxwazê Kurdistanê derketî pêş li wê derê de ye. Ew jî şanazî dikê ew e. Lê bo we herdiya bo Partî Azadiya Kurdistan, bo Partî Demokratê Kurdistan Bakur, li Bakurê Kurdistanê dibê hûn ji hemû demê zêdetir hewl bidin ne ku teniyakê em binivîsin bêjin keko kerem ke me nivisandî bersîva me bide. Ez ê niha naverê xwe bidim pirsiyarekî carkê dinê ji temaşewana hebû ji re jî daxwazekê min heye kerema xwe re bira wan pirsa carkê din bîne ser ekranê em berdewam bikin. Kek Ehsan kerem ke. Kek Baran ew tiştê ginha kek Şiyar anî ziman e dixwazim ez jî ser wêna çend gotina bêjim. Mesela ev kesê ku yanî radin û ridin êrîşê partiyên ê heyî ê Kurdistanî dikin li ser Facebookê, ser sosyal medya. Niha heqê wan û rexnê heye. Ma ê me jî, em jî ev 20 sal, 23 sal min ji te re got min jî me karê rêxistinî nekir. Ema di van şertê zehmet de ev partiyê tevlî ku em xwe rexne dikin, em hevdu rexne dikin, em dijwarî diçin ser hev. Lê kêmanî tiştek heye, bi rêxistinî tiştek heye. Îca ji wan xwişk û birayên ê ku ew sibê heta êvarî rexna dikin û karê rêxistinî jî qebûl nakin, ez jî wek kek Hişyar dibêjim bi rastî ew ji usûlê derdixin. Yanî madem tu qebûl nake, tu naecibînî were têkev nav. Ma ji van 8, 9, 10 partiye yek nêzîkî te tune. 60%, 70% tu nikaribî yekê li hev bike. Were têkev nav bikere, tesîrê lê bike. Na bêhtirîn jî gelekî ji me êgo. Yani ez jî li Ewropa me. Bêtirî ji kesê ku li Ewropa zêdetir yanî van şertê welêt jî dibînin tevlê wê jî ev grûbê me yî ji xwe hin dikin. Ji xwe em zeîf in îcar yekcar ew jî pêl me dikin. Ev jî ne ne cihê qebûlkirinê ye. Min xwest ez wê bêjim. A din wekî din pirsik hebû nizam ji bo kek hişyar bawer dikim. Pirsik li ekranê min dît. Hecî bikarin. Bo heke. Ha. Wala keko dibêje lêpirsîn ji bo meselê hiqûqê navnetewî de bo vê bûyera bûye yanî erê ev car cara hin tişt dibin sembol. Dibin sembolê ku mere kare tiştekî berfireh û medyatîk jî bike. Lê hiqûqê me herdem têk birine. Mixabin heger ku hêzek me tune be em nikarin daweyê xwe bikînin dinyayê jî em nikarin bibin nav quwetên navnetewî jî wan xwe hişyar bikin. Hêzê henî jî wekî dîtinê me de bîr û baweriyên me de ne ji bo Kurdistanê ne li ser meseleyên netewî. Mixabin kêmaniya me ew e. Eger em karibin ê xwe nav xwe çareser bikin bala du grûp, sê grûp, çar grûp, pênc grûp bereyekî çêbikin riya navnetewî jî vedibe ji bo vê bûyera Şirnexê û hezar bûyerê dinî ku çêbûne jî rê li wan vedibe. Doh li Efrînê bû, li Serê Kaniyê bû. Niha îro Kurdistana Bajêr dane ber tank û topa leşkerê Tirk a. Vana gişa mijarê ku mere bibe dengê xwe bikîn dinyayê. Mixabin ji qelsbûna me em zêde tiştekî îro nikarin bikin. Dimîne çi? Dimîne beyanatin, dimîne daxuyanîne, rûreşkirine li jê pê de hêzik me yî hûnandî xurt li meydanê tune yê heta ji ber wê jî em vê êşê dikişînin. Spas. Belê ez Tamam. Bir problemek teknikiye dengi de deng. Ha tamam çêbê. Û gelek tişt têne nivîsandin ez ê bersiva yekê yekê nivîstibî wekê ez bêjim ne pirs wekê şîroveyekê nivîstibî digotbî divê ev partiya me yê Kurdistanê ji gazin da bêhtir proje çêkene. Birayekê nivîsbî yanî ket berçavê min yê min cab bida hinda bî welê me ez dixwazim ser wê jî çend tiştekê bibêjim gotinê yeke Hesan jî xilas bî. Yanî rast e ji xwe siyaset pê proje tê çêkirin. Yanî paradigma belê paradigma yanî siyaset eger paradigma û îdeolojî be serê wê fikrê siyasî hene binê wê jî proje hene û bin wê de jî pratîk heye. Yanî ew her sê tişt divê hev re bê kirin. Yani stratejî hebe, li gor wê stratejiyê metod hebe, li gor metodê jî rû taktîka kar bibîne. Yani eger proje nebe, ew îdeolojî an ew paradigma bi xwe kêm e. Yani ew paradigmaya ka siyasî nava halê de nîne. Proje wê paradigmayê temam dike. Yani ew rast e wê dê de. Û nego mesela em gazin cazgê. Yani mesela proje be yê me hemiye hene proje kek fehrê. Yani proje serê me de hene eger rojkê dixwazî em dikarî minaqeşe jî bikî. Yani ew proje em ê çawa bixî nava heyatê de em nikarî yani em nikarî rêve bibî. Mesele ew e. Pirsgirêk jî ew e. Çünkü çi lazim e jê re? Jê re kadro lazim in, jê re imkanê teknîk lazim in, jê re finans lazim in. Yani ne ku mesela me proje nînin em rêve bibîn. Niho em çi dikîne mesela weke PDK Bakur. Em bêhtir ew proje em bikarî bikîne navxweyî yani ne ku ji derve. Bingehekê kadrowa çêkîne. Kadro amade bikîne. Em bêhtir li ser wê dixebitîne. Çünkü mes ez jî dixwazim yani zû de me proje heye ku ji bo mafê çarenûsî me weke peşniyar xistin grûbê te re jî ev gotin me digot karî hev vê jî bikîne. Misal ez vê dibêjim. Ji bo mafê çarenûsî projeyeke du sale bidomînê. Ew jî çi ye? Kampanyaya imzaya vekî, metînkê derixî, Bakurê Kurdistanê, miletê Bakurê Kurdistanê dixwaze mafê çarenûsî dest bixe, wê mafê xwe kar bîne. Tu dikarî li ser wê konsera çêkî, konferansa çêkî, meşa çêkî, civîna çêkî, ê wî dema te ew kir. Yê tu dewleta Tirk jî bî pêşberê hev. Ew tişta bênka dîtir me behsê kirî mesela baweriyê çêkirinê de jî. Wê dê de jî yê be. Tu bikarî mal û mal bigerî jî bigî miletê Kurd. E mîsal me ev got. Yani ev partî û rêxistinê me yê tu jî muheqeq proje we hene. Yani tu partî ez bawer nakim pe proje pratîkî bin. Yani ji bo tişta bername mesela bernama me de mafê çarenûsî nivîstiye, ji bo mafê çarenûsî me proje hene. Mîsal pirsgirêk ne ew e. Eceba ma proja em ê ça bididomînî an dest pê bikî. Mesele wê de. Pirseke dî jî hebî ez min xelet fêm yanî min baş nexwend. Digot eceba problemê Kurda qada navdewletî ne navnetewî ça nayê ziman me ew min şaş xwend an behsa hiqûqê tiştek hebî. Ji rejî em tika bikin eger bikaribin carekî din wê pirsê bînin ser ekranê. Yani ecaba digot pirsgirêkê Kurda ne mesele navxweyî ne. Min êdî ke ez dixwazim çi got çi birader çi dinivîse ez bêhtir dikarim ez dixwazim bersiva wan bidim eger pirs ne ji min jî be şîrove jî be ez dereqa baxivim çunku paşa nebêjin wela me tiştek got ne partî nîzîk astengî ne nîzîkayî yekek asan çima erê ev ne ev bî lê xemloke rast bêje kek Fahrî em jî sibî ve ser ve daxivîne divê ev hevalên me hemî hev re xwe zelal bikin a bila ji bo rêya giştî pêşniyar bikim belkî hinek ji me aciz jî bibin ez ê bibêjim bo rêya giştî bila talebnamê xwe an prensîbê xwe an tiştê dixwazin eşkere bikin yanî mesela Hak-Par an jî PDK Bakur an jî PSK Pak ji bo çi yanî ji bo xebateke hevkar çi dixwaze yanî şertê wê çi ne bila binivîse an jî ew şertên ce ji bo çi nayê we bila binivîsin yanî bila kek Fahrî ev vêde nivîstiye bila bêhtir binivîsin bêhtir heval binivîsin em jî bersiv bidîne yanî tişteke hêdî veşartî nînin divê her tişt madem zelal e ser zelalkirinê kar be tişteke rast e yanî weke usulen kek Hesam em hemî dixwazî wala em jî dixwazî ê vê care çi dibe ya rastî dixwaze jî suçdar derdikeve wekê ku êdî bila her kes nivîskî belav bike yê xwe partiyên hene dev ajan ajan xwe belê yani ew şîroveyeke dî kiriye kek Serhat ez naxwazim bixwînim. Ew belê şîroveyekê din ê kek Serhat rast e her yekê ajandayê wan ya jî bernameyekê wan hebe. Em bernameyê vekirî temaşe dikin ajandayê girtiye. Belê em nizanim tabii. Û ne dixwazin zehmet e bo me. Kekî Şiyar di em bêjin li Bakurê Kurdistanê ew tevlî ji xwe her dê berdewam bibe. Her dê ew bike lê dibe müdaxale bête kirin. Em bête kirin da ku bikaribin kê di kadê de bigihîjin encamekê. Ji bo gihîştina encamê jî kar û xebat pêwîst e. Em bêjin heftên pêşê me de ya me pêşê me de çalakiyekî ew e bo zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê ev kar tê meşandin ji aliyê Partî Azadî Kurdistan, Partî Sosyalîst Kurdistan, ez bawer dikim piştgiriya wî dikim wekî Partî Demokrat Kurdistan Bakur yên AK-Parê jî. Kêmtirîn dibe çalakiyekî wisa de gelek basît e, gelek rehet e. Yanî ez bawer dikim rîzîkokî mezin jî tune di wê warê de. Ew partiyê kêm ku Kurdistanê hesab dikin ji bo zimanê Kurdî, ji bo zimanê dayikê li Bakurê Kurdistanê piçik dijînê xwe bihêşînin û çawa bibe? Belê, yanî ne ew mesele zimanê ji xwe wisa. Yanî gelek tişt dî hene bikarin bikin. Yanî rîsk jî hebe bila bikin. Kek Baran, yanî divê em vê bibêjî. Yanî tu rîsk negirî, tu ser xwe tiştekê negirî, tu çawa Rojhilata Navîn a Bakurê Kurdistanê bikarî siyasetê bikî? Rîsk hebe jî bê kirin. Yanî mesele ez bawer nakim rîsk bê. Hin tiştê dî hene, yanî problemê dî hene. Roja Alarengîn heye. Bila bê gotin ku ev ne bes rêxistin tine. Ew kesên ew me yê serbixwe jî hemî hev re bila pîroz bikin an hev re meşekê organîze bikin ala rengîn ala Kurdistanê bêxin destê xwe de. Lê dikarin yani ev tişt rastî mirov dikare bike. Ne problem e. Mesela zaman jî Kurdî jî wisa yani kî îtiraza va tişta bike? Yani rêxistineke Kurdistanî heye ku îtiraza ala Kurdistanê bike an zimanê Kurdî bike an meş mîtîng ji bo ala Kurdistanê bike. Ez bawer nakim yani ji xwe nabe yani weke siyasî dikez îtiraza wê neke. Madem siyasî îtiraza wê neke ê mirov dikare hevkarî ji hev re bike kom xebateke hev re. Ser wê bike, çalakiyekê ser ala Kurdistanê bike û ev hêjayiyekê hevpar e yanî ti kes îtiraza ala Kurdistanê jî nake ew kesên ku dibêje erênî dikine ku ew bêhtir ew e Tirkiye jî yê kesê ku ez bêjim Kurdistanî me welatperwer e kes îtiraza wê nake kes îtiraza ziman jî nake. Yani rîsk jî hebe bila rîsk jî hebe. Yani madem rîsk nagirin çi Bakurê Kurdistanê siyasetê dikin. Bila rîskê jî ser. Yani ez vê jî bêjim kek bara mesela ez emrê min ew çilî bûriye yani çilî bûriye mesela ez dixwazim ji bo misala ser xwe dibêjim yani dixene baxsa hinek dî hoval dî nekim baxsa xwe bikim. Mesela ez dixwazim e ku fedekarî yani ev 20 sale nav tevgera siyasî rizgarîxwaziya Bakurê Kurdistanê me dixwazim fedekariyeke ciddî ji bo welatê xwe bikim ji bo Kurdistanê bikim. Ya ma îmkan nînin ez bikim. Yani mesela xorteke îro 20 salî bixwaze netewî perwer be ji bo Bakurê Kurdistanê êdî bike bixwaze ku lêdan bixwe ji dewleta Tirk dijmin an xwe bidê kuştin an bikeve hepsê de an ew dijmin bên pêşberê hev ew îmkan jî nînin. Yani Partiyê Kurdî yani yê me ew nekariye wê îmkanê jî çêke. Yani yek kesek bixwaze ku fedekarî jî bike em wê îmkanê şore jî çênake. Îca dive mekanîzmayê careke dî dubare dikim mekanîzmayê fedekarî çêke. Yani me mîtîngek çêkir ji bo ala Kurdistanê roja ala Kurdistanê de 50,000 ala me belav kirin Diyarbekirê, Mêrdînê, Batmanê û me mîtîngek çêkir me hunermendê Kurd hene zehf in bokî wayê bin mîtîngek çêkir 1000 2000 kes 5000 kes veke çi be hev kom bîn ala rengîn kirin destê xwe de û em û dewleta Tirk pevçûn çêbîne qeba me de. Roja me karî em vê bikî em ê rastî jî bikarî bibî hêz. Yani lê ji bo vê jî tişt lazim in. Divê em bikarî mekanîzmayê va tişta jî bikarî çêkî. Hêzkirin jî vî rengî çê dibe. Yani ez biçeke konkret jî daxivim kek baran belkî şaş be yani diqana be fêmkirin ez dibêjim. Yani tu birû dikare wê bikî jî. Rîsk jî be rîsk. Xem nîne yani. Yek şertxwe dibe bi wê şêweyê be. Niha em behsa hêzên siyasî yên Bakurê Kurdistanê dikin. Hinek yasayê partî, hinek wan jî yasayê xwe ji xwe ji miletê xwe digire bi wê şêweyê kar xwe ji xwe pejirandina yên hêzên Kurdistanê tenê di dilê Kurdistanê de çêdibe wekî dinê çênabe yê dinê formel e. Îcarê çalakî bi şêweyê heger rêxistinên Bakurê Kurdistanê nikaribin miletê bicivînin dibe li xwe pirs bikin wê şerê, li xwe vegere em çi ne? Em çawa dikarin serkêşiya vê miletê bikin, çawa dikarin bibin pêngavekî xurt li Bakurê Kurdistanê çareserîkî bibînin. Ev ya dibe muhaseba wî bikin. Muhasebe herî biçûk herî dawiyê tevxebata herî dawiyê dikarin hilbijartina yên dawiyê lê herêmê li Bakurê Kurdistanê dikarin destnîşan bikin. Pêngavekî bû, kelecanekî bû, millet derkete kadê, di kadê de xebat kirin, dan û sendina yek û yek çêbû, millet ew ê nas kirin, hêzê Kurdistanî yê din nas kirin bi şêweyekê ew dikarin bibêjin destkeftîkê herî mezin be. Lê ji wir şunda divê berdewamiya kar û xebatê hebin li kadê hebe. Yani millet tenya ji hilbijartinê heta hilbijartinê benda ew ê nesekinê ki hêzên Kurdistanî dinê derkevin holê û bikaribin ew bibînin. Wecê wan bibînin, rûyê wan bibînin, nerînê wan bibînin. Civaka medya yên civakê dikare hinek ji ser re bersîv bibe, bi jiyanê re rastî re bersîvekê xurt nine. Dem dem em bi malbatê xwe de ew dikevin astengê mezin. Çi dibêjin? 20 sal û 30 sal in nava 40 sal in nava ew ê dane, nava yên rêxistinên Kurda dane. Partî êdinê têk çû û çûn wê derê. Ji wê derê têk çû bûn tiştekî dinê. Yani ew bêzarbûn di malbatê xwe de em dibin, maliyê xwe de dibînin, di miletê me de jî em tiştekî. Yani dibe hêvî xurtkirin, hêvî dayîn bi kar û xebatekî berçav da bibe da ku bikaribin ki însan piçek jî serrast bibe. Û ya jî hinkî dijî baştir dikarin temaşe bikin ferqa hêzên xeta Kurdistanî û xeta Tirkî jî ji hevdu veqetînin, bi vê şêweyê bimeşînin. Hêdî hêdî em ber bi dawiya bernameyê xwe tên Kek Ehsan ez li te carekê din vedigerim Partiya Azadiya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê rast e. 5 salekî emrê wî heye lê ew xwe wekî şopandina 200 saliyê dike. Yanî hêjayiya 200 salê Hereka Bakurê Kurdistanê ji Şêx Îbadullah bigire heta hereka yên 25, 38, 19 li Başûrê Kurdistanê kê serokê bêhempa Barzaniyê Nemir pêşkeşiya wî dikire îro gihîşte astekî mezin li Başûrê Kurdistanê hîn jî problemê me yê mezin hene. Hînê hîn jî pirsgirêkê me yê hundirî hene. Em dizanin ku evan pirsgirêkê hundirî evan destwerdanên dewletên dagirker e bi her şêweyekî destê xwe di vê derê de dikin. Çunku li kê derê avayekî Kurdistanê ya jî hewldanekî Kurdistanê hebe dagirker bi çi şêweyê li wê derê nasekin. Muheqeq vê tedaxulê vê derê dikin. Ji ber wê sedemê divên kêmtirîn em xasên dewletên dagirker bikaribin şêwra hevdu bikin, qîmeta hevdu bigirin, danûstandina hevdu xurttir bikin da ku bibin bersivekî xurt bi Bakurê Kurdistanê. Kerem KK Sam wekî Parti Azadiya Kurdistan gotinê xwe yên dawî em ê münaqeşeyê hîn bikin. Em ê münaqeşeyê hîn bikin. Spas, spas. Kek Baran ew tiştê te anî ziman rast e ew pak dûmahîk e yan jî ne xeta rêxistinekê ne xeta partikê dûmahîk e û li xwedî derketina hemû van hêjayiyên Kurdistanê ye. Heger bê bîra te berî du sala carek salek berê civînek me hebû li welatekî Ewropa hevalekî ji min got ka li manzara civînê binere. Hejmar bawer dikim dora ji neh kevneşopî û rêxistinên kevn însan hene yanî partiyê de. Vê yek têrê nake tiştekî me em ser israr dikin. Lê gotinê dawî ez dixwazim vê bêjim, ez hêvî dikim ku Çarpel Medya bibe wesîlek ku bibe dengê hemû hêz û grûb û rêxistin û şexsiyetên serbixwe ê Kurdistanî. Ez wê hêviyê dikim. Dikare bibe wesîlek ku vana kîjan wek gava di hevalekî got ku çima mesela proje û filan kek şiyar jî destnîşan kir kek bawer dikim Kaya Fexrî Kaya dibê çima yanî Kurd wek Filistîniya cephakê çê nakin. Pirsek cidî ye. Ez hêvî dikim bera êdî hûn Çarpel Medya bibe wesîle van terefa gişa Yani navê min gişa Hemid Eynî Soranî ne. Lê bala her kesî vê ku fikr û projeyê xwe û dîtinê xwe ser mesela tifaqek netewî yan jî yekîtiyek siyasî yek partî. Navê min giş bibin yek partî ew ji xwe ne mimkun e. Bi yek partî mala me xera dibe. Lê hûn bibin wesîle vê xizmetê bikin em ê gelekî pê serbilind bin û destê we sax be. Spas spas keke. Hêvîdar im hemû tişt ji bo dilê we, dilê me, dilê hemû Kurdistaniya bibe. Derd û kulê me ji bo hemû yek in. Çarpel Medya bê xizmetguzariya xeta Kurdistanî bi her şêweyê heye dike. Wekî min destpêkê de jî gote em wekî li vê derê wekî terafgîrên yek tiştekî ne. Terafgîrên xeta Kurdistanî ne. Wekî dinê terafdarekî wekî pêgîrekî partiyekî em li vê derê tevnagerin. Duê şêweyê bi taybet didomînin. Ez bawer dikim dê em ê piştik zorê bide. Em mecbûr in zorê bidine hevdu yên rêxistinên li Bakurê Kurdistanê her hefteyekê her rengekê em ê derxînin li ser ekranê bi wan re vê tiştê minaqeşe bikin. Heger ew neyên ba hevdu, bişare bi hinek jî bela xwe bi wan bikin. Em ê hinek jî vê tiştê minaqeşe bikin, nebûse em ê miletê bera pêsîrê wan bidin. Da ku bikaribin li ser axa Kurdistan koordinasyonekî, hevxebatekî Kurdistanê, şarezarê bikaribin li dar bixîne. Yekî ji kerem ke hûn jî gotinê xwe dawî bikin. Spas yanî spas dikim bo vê bername. Ez wê bêjim careke dê eger civîn hat kirin ji bo îtîfaqa netewî bila Çarpel Medya kameraya xwe danê nava halê yê bêje wila ji bo medyayê jî girtiye qebûl neke. Bila kamera wê dê bê me hemî hevre me temaşe bikîne kî yekî dî dixwaze an nexwaze ew ê bibe çareyeke baş belkî kamera bibînin an jî bizanin ku Çarpel Medya we diweşînê bitirsin yekîtiyê çêkin ger hebin hin kesê nexwazin an di alî dileyîzin helwestê we ne zela ew ê ji xwe belî bikin. Spas dikim kek Baran înşallah serkeftina we berdewam bike. Û weke jî ne pêhêvîtî ez vê jî bêjim kek Baran yanî ev tiştên me gotî weke pêhêvîtî neyê fehmkirin. Îşallah me hemî hev re Bakurê Kurdistanê desthilatdariya Kurdan me bibînî. Em yanî ji xwe ew hêviyê me nebe em nava xebatê de jî cih nagrî. Rast e zehmetî hene û miletê Kurd ji mileteke rûmet e, şeref e. Yanî carna xeletî û nebaşî û xerabî û bûyerê mezin tên ser ew jî rast e. Lê bila yanî em ji xwe bawerî miletê Bakurê Kurdistanê bawerî İnşallah Kurdistan yê rizgar bibe, azad bibe, em ê ser bikevîne. Bijî Kurd û Kurdistan. Spas. Spas kekê Şiyar mala te ava be. Temaşevanê hêjar em hatin dawiya bernameyê xwe yê duyemîn civak û siyaset, raman li Bakurê Kurdistanê. Her hefte em ê rengekî din ê werin pêşberê we minaqeşeyên yên kê pêdiviyekî em dibînin li Bakurê Kurdistanê bi hevdû re gengeşî bikin. Têkçûna Bakurê Kurdistanê bikaribin bi şêweyekî xizmetekî bikin da ku hinek jî sererast bikin, hinek jî bikin xizmetekî biçûk ji bo tev xebatakên yên hêzên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê bikin. Em ê di wê warê de kar û xebatê xwe berdewam bikin. Pêşniyareke Şiyar gelek dijî dayê mesela yên civîna de ew wekî kes di ewê min de jî heye, di dilê min de aqilê min de jî heye. Heger tiştekî wisa çêbe em ê daxwaz bikin wekî çarpel medya û zindî li wê derê bibin wekî civak û siyaset jî hinek car hinek dîmenê wan jî ji wê derê bigirin zindî bi temaşevanê me yê hêja re parve bikin miletê Kurd da ku bikaribin bizanibin çareseriya tevxebata Bakurê Kurdistanê kî çi xwasa li kê derê çawa dixwaze piştgiriya vê tiştê dike. Ez hêvîdar im hemû tişt gor dilê we be li Bakurê Kurdistanê bi hêviya kê xweşbûna welatê me bê ku metirsiyekê li Bakurê Kurdistanê hebe, Kurd li Bakurê Kurdistanê bibin desthilata, bibin xwedî statuyekê û bikaribin dahatiya xwe bi destê xwe destnîşan bikin. Heta bernamekê din ê bimînin xêr û xweşiyê de silav û rêz ji me ji Çarpel Medya ji bernama civak û siyasete bimînin xêr û xweşiyê de. Gelek spas bo eleqedarê we û bo temaşevanê me yê. Dem baş.